Şewbirka henekane wek şekerê nav kaxezan e. Şewbirka henekane wek şekerê nav kaxezan e. Hem li gund û bajaran e ew dîwana henekan e. Hem li gund û bajaran e ew dîwana henekan e. Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Belê belê ji bernameyê hinek henek silav û rêz ji bo we ew kesê ku li ber ekranê xwe li me temaşe dikin û yê ku li vê derê baxçeyê zarok mayê ev sê roj e tişe dikin. Ez ser navê koma hinek henek û zarok mayê Ji we hemiya re divêm hûn bi xêr hatin ser çava ser sere re hatin bernameya hinek henek. Belê bi rastî jî em gelek kêfxweş in ev sê roj e ku em li vê derê dilîzin û eleqeyeke pir mezin hebû îro jî gelek eleqeyeke mezin hebû hin kes ser niga mane ser banê jî hûn dibînin wa tijî bûye hûn ji wê de nekevin a. Saeta we xweş. Spas mala we ava hemiya. Belê niha em ê bi şeş skêça li pêşberî we bin. Telefona te xilas bû keka. Xêr hatine. Belê niha em ê bi şeş skêça li hemberî we bin. Em ê navberê nedinê. Qasî saet û nîvek wê bidome. Heke hûn pir nekin neketin rewşeke xirab, heke çûyîn û hatin çênebin em ê kêfxweş bibin. Her wiha em dizanin zarok henin, heke ku giriyan malbat bi hêdî bibin kêlekê vî alî ya jî wî alî em ê kêfxweş bibin. Her wiha me got telefon di bêdengiyê de bê wê pir baş bibin ji ber ku ji bo televizyonê jî tê kişandin. Ji ber wê yekê hûn hinkî agahdar bin em ê kêfxweş bibin. Belê ez zêde dirêj nekim. Skêça me yê yekemîn Olîmpûs e. Ez niha xwe didime alî hûn û skêça Olîmpûs. Hinek henek dest pê dike bi çepkê we. Hera. Quzilqurt. Heroşkê. Keratî. Hera xan. Çi ye Zeusê kurê Zeusa? Îyo. Hera. Hera binêr. Hera li dinyayê binêr dinyaya li însana binêr. Tev tazî dikevine behra. Araq meraqê vedixwin. Qizilî erkeklî ne'let li we bibarî. Moralê min xerab bû dîsa ya Hera xan. Ay bismîllah ceyranê min girt. Ay te dît Hera xan. Laşê min tev ceyran a. Tev stres e. Wallah ev stresa laşê min nizamê çawa çê bibe ya. Sed car min ji te re got Zeus Piyê xwe deyne ser çola Afrîqayê. Wê ceyrana nav te tev biçe ti xeberê min nade. Herê hera xan çola Afrîqa ka têra ceyrana ev dikê. Însan jî dibe qey bi zanebûn ez birûska davêjime wa. Wallah tev ji ez ê nigê xwe bixime bûyik oqyanûsê kafsa. Îşallah kopek balixê piyê te bixwe. Keçeke hiş belê. Ez ê hîn ay te dît kopek balixî. Subhanallah. Ka ez bê bavêjim behra Wanê. Kuro bi ekolojî re tu ji me dilîzî. Ka çê bara re canewar manewara bi xwe ji xwe re a mavê te te. Ay. Ev xêr e. Hera xan. Me'dê te dîsa tirşo mirşo ye. Mala Xwedê ava te halê min pirsî. Herê çi bipirsim? Çî te kêm e Hera xan? Dema em zewicîn te got dawet dawet. Te got qelen qelen. Çar metre min zincîr ji te re kirî. Zêrê destê te. Walla forsa te ereba te di bin te de, şifêrê te. Hal wirê hal virê ez ê çi bipirsim? Tu napirsî Zeusê poz bilind tu napirsî. Heyra van pirsî, a van pirsî çi bû ka bêje? Erê tu nabêjî ka zarokê me li ku derê ne, tî ne, birçî ne, tezî ne, çi dikin? Zarokên marokên tune ne. Ê ji ber ku te tev surgun kir. Hî, dîsa dest pê kir. Wallah ez wirda virda nizanim. Min gazî kurê te Prometheus kiriye bira were destê te maç bike li hev rê dibe heta te vê derê ha. Te çi kir çi kir? Min gazî Prometheus kir. Te gazî Prota Pronta Herê ev çi navin tu li wat kirî? Ka Protemeus çi ye? Ya weke însana te danîbûna Evdirehman. Te danîbûna Nûrî. Ez bêjim Salih. Belkî bûbûna yekir Emil Salih. Bêje Firatamaus. Berê newî destê maç neke û namûsiz. Ê welleh tu zêde dirêj bikî. Ez ê vî Olîmposa malxirab te te tiq û tenê bihêlim û ez ê herim. Hera? Herim. Ez diçim mala bavê xwe. Keçê min ne got hera, min got hera. Ke ey devoka min. Keçê ez torî me. Hera tiştekî ke ey hera ka were rûne lê. Tê me rezîl kê. Tamam tamam na. Ê vega bêjin malbata Olîmpos tev belav bûye. Ev ji me kêm e vêca. Te malbat maye te tev belav kir ji xwe. Yaw çima em ne wek xelkê ne? He? Xelkê çi bêje tu zanî? Ew bêje ke ka ketine pê xwîna hev, ka ketine pê çi? Em çima ne şad in wek xelkê? Em çima naçin Newrozê? Çima em ji xwe re kebabekê çênakin, naçin seyranê? Herê em ê çawa çine seyranê, em ê çine Newrozê? Wî namûsiz agirê min dizî agirê min. Kurê te Pratamaus. Yaw me rezîl kir eva hezar sala mêvanê me tên ne em karin herin seyranê kebabekê çêkin. Ne em karin çixarekê vexwin. Ava hezar salam xwe neşuştê. Wallah ez ê cenabet herim ha. Ez nikarim xwe xwe bikujim jî ez Zeus im. Ez ê xwe bikujim ha bes ha. Tu nikarî. Wallah nikarim xwe bikujim. Erê ji ber ku tu Zeus î. Ya wallah sermaye qûna me qerisî ha. Agirekî me tune. Ne me got tu Zeus î tu ê ça tê biqerisî. Wî. Pûç in pûç. Wallah me çokên pûç in ha. Ez Mezin ke pîr mezin bûm. ke mezin ke mezin ke ka tu nateqî. Riçê. Kuro agir biriye ji bo medeniyetê ji ji mirovahiyê re ha wî. Qurê te medenî ne. E. Te çima navî wî nedanî medenî? Ew ê devçarox. Li kî çi ye? Wexta xwarinê dixwe şapa şapa devî wî, girîza wî êq dilêm jê dixelê. Vê ca dibe medenî. Aha medeniyeta ku qurê te bê dinyayê ka lê binêre. Kuro medeniyet bi agirê dest pê kiriye. Ê. Biriye Ewropayê. Ji Ewropayê jî biriye Emerîkayê û wê derê jî belavê hemû dinyayê bûye lo. Ka were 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 şanî te di medeniyeta ku qurê te birî aha aha medeniyet tev tazî ne pî nalet we barê. Kurd çi dikî? Min zelzele çêkir bere helaq bûm. Qey gurê min gotiye bira tiştê wisa bikin. Gurê min gotiye ji were agir medeniyet bin ji xwe re piçekî terbiye bin ha. Hema hema pezinê qurê xwe bide. Pezinê qurê xwe Ez ê pezinê wî jî bidim, ez ê pezê wî jî bidim, ez ê her tiştê wî jî. Dayê! Ay. Dayê! Ay ev dengê kurê min e. Dayê! Ay kurê min ay qurbana te bim. Weyla tu bi xêr hatî. Weyla tu bi xêr hatî. Qurbana te me di nav xêrê de be dayê. Weyla Ez weyla. heyrana çavê te me dayê. Çiqa mezin bûye. Bavo! Hera ew dengek ji dinyayê hat sankî. Dengê çi bû? Zeus. He çi Zeus lê? Here here destê bavê xwe maç kir. Bere, wê qurbana serê kurê xwe bim ji me mezin bûye. Ka destê xwe bide bavo. Zeus, kuro tu çima destê xwe dirêjê kurekê nakî? Herê çi korona heye? Bere nêzîkî min nebe. Kuro zû destê xwe dirêjê kurekê bike. Nexwe ez ê wan tîliyê te heye, ez ê tev têxime me'er heta şeveqê wî tev vedin, avê derê tev vedin, avê derê avê derê tev vedin. Wî. Ancax tehdît, ancax tehdît. Ziman dirêja kêm hereket. Hî, tamam. Destê xwe ji dirêjê kurekê bike. Xêr hatî kuro. Nav xêrê de be bavo. Ta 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 tam hewce tam. Ava hûn li hev hatin derdê min ji xilas mala Xwedê ava. Di eslê xwe de ji ber temsîliyeta feodalîteyê ez dest maçkirinê hez nakim dayê. Lê ji bo xatirê te yê xweşik min dev ji kesayet û îdealên xwe berda. Çi kiriye çi kiriye çi dibê çi? Kuro dibêje em ji bo lihevhatinê hatine vê derê lo. Nexêr dayê. Ez hatim vira, çima hatim vira hûn zanin? Ji bo ku ez ji we re bêjim ez pergala we ya pûç qebûl nakim. Hiş be terbiyesiz. Min ji bavê xwe re tiştê wisa dibêje. Aferî hera a, aferî. Te digol hevdî we miz pîna li te barê. Îsa wilo bavê xwe re xeber dê. Kuro te ewqas rê ji bo lihevhatinê tu nehatî. Nexêr dayê. Ez hatim vê bêedaletiya sedsalan ji holê rakim. Ji bo ez mirovahiyê hemî bînim ba hev ez hatim vê derê. Ji bo xweşikiya mirovahiyê ez hatim. Keçê! Qurê te ketiye siyasetê keçê! Dibê edalet medalet! Ro Xwedê neke! Keçê ême razî ke dibêje siyaset eynê! Nexêr bavo! Ez siyasetê nakim. Ji xwe siyaset min afirand. Spartaküs, Lenîn, Karl Marx, Mandela hemû jî rêhevalên min in û ew kesên ku ez av niha navê wan nikarim bêjim. Tu çima nikarî navê wa bêjî? Tu mêr bê bêje de haydê. Haydê bêje de haydê. Bêje bêje kurê şerm neke bêje. Bêje hayda. Bavo ji xwe temaşewan fêm kirin ez qala kê dikim. Erê fêm kirin. Êdî dem hat. Dor hat Olîmposê. Erê mêro dinya safî kir. Bêje hate Olîmposê. Ulan ew got behs dike ew Karl Marx, Lenîn Menîn ew tev min weşande dinyayê. Ji bo çi? Min got bela bibe mînak. Bela însan bibînin ku ew tev şoreş moreş têk çû û kes ser neket ûx şoreş çênebû ûx çênebû aştara. Çi lê tê çi lê tê. Hê pêvajoya şoreşê neqediyaye bavo. Em bi hevalan re şev û roj li ser van meseleyan nîqaşan dikin. Ji xwe ev ji bo rêhevalbûna me û rêxistinbûna me jî tiştekî ne girîng e. Hee, Zeus wela min fehm kir. Hera ez pir meraq dikim te çi fêm kir? Kuro dawa zewacê dike wî. Yanî te ji va peyva ev derxist? E, hema bira bêje mast. Ha la namûsûs xewlo tûj kiriye hatiye ba. Dibê şoreş moreş ez jî dibê çima be. Har bûye har bûye ha. Keçê zewac rehet e wî. Wexta ez emeklî bûm û taqawîta xwe danî koşekê ji bo zewaca wî ez ê wî bizewicînim. Bizewicînim. Erê em kî jê re bînin? Ê wela tu jene keç. E wela. Em herin. Afrodît çawa ye Afrodît? Afrodît. Ez her car wê dibînim hema li ber çem mama tazî ye û lo ji xwe davêje behra. Tu Afrodît temaşe dikî. Keçê na lê ez Zeus im ez her kesî dibînim ma ez çi bikim? He, Afrodît ne ji malbata Dîonîsos bû. Erê. Kuro her gav diçin daristanê vedixwin vedixwin îca serxweş mekê min a. Ê wela xebera te Dîonîsos çênabin. Vêca dawara bêjin xezûrê xwe li ser masa dane hevdî. Wela kî heye ba Afrodît nabêje na. Erê wela xeber ez jî çûm balê negon. Te tiştek got. Min got Afrodît ne baş e lê. Ewla ne baş e. Na te jî berdalo. Helen Helen. Helen. Helen ji kîjan malbatê bû? Helen ji malbata Polo ne. Apollo. Walla ez harim Apollo ji min re nabêje na. Wellahî hê evdekî Xwedê tayekî serî jî nedîtiye. Nexumandiye. Keçê Helen Helen. Erê lê Helen keça mala ye. A keziya wê li ber qûna wê al vî. Sifra riya wê a qasa. Ji xwe ewlo çavê mezin. Ji xwe dev tune. Na nizane xeber de. Ji xwe kesek tu ser ji me re lazim e lo. He, ê tamam. Tu zanî em ê dawetekî li ber deriyê Olîmposê lêxin. Eş te re. Û em ê qatekî jî bavêjin ser Olîmposê. Êvar em ê bi hev re şîva xwe bixwin, çaxê razanê bira her kes re mala. Ala xebere de. Xurê Meys, dema tu zewicî, piştî şîvê hûn ê çine mala xwe, tamam? Ha behsa zewacê dike ha, eferî ji te re. Helen helen. Nexêr bavo. Tamam. Ez Bi şoreşê re zewicî me. Keçê şoreş kî ya? Kuro şoreş ne navê zilama ye. Keçê qurê te mêra re zewce weyla! Ev jî hate serê Weyla weyla weyla. Bavo bavo we şaş fêm kir. We şaş fêm kir. Yanê şoreş yanê tekoşîn, serhildan, berxwedan. Keçê ev tev navê mêran e weyla! Kuro mal xirab ne keseke ne di kese ne sê kese. Keçê te digot qurê çûye bûye medenî qamçî mamçî têne ber çavên keçê. Ya we şaş fêm kir ez qala şerê îdeolojîk dikim ya. Diya xwe de neqîre ulan! Ev gotineke xwe ji devê te dernakevê. Gotinê te jî ji aliyê sosyolojî û sosyopsîkolojî bê wate ne bavo. Ulan çi gotin ji devê derket heta vika? Ez yê kujima çi gotin ji devê derket? Bi sekine te zarokê xwe tev surgun kir û ya dibêje ha. Kî ji pêlan me bûna vî namûsîzê surgun kiribûna? Tu bi devekî otokratîk welat birêva dibî. Otokratîk çi ye ulan? Ez peyvê wî jî fêm nakim. Kuro behsa ereba otomatîkê dike lo. Wî. Ê bila wilo bêje. Wilo bêje. Em ê jê re surici qursiyekî vekin bire bizewicê temam. Yanê tu dixwazî her tiştî tena serê xwe bimeşînî. Ez dixwazim ez nezewicim. Bi serê te me a bi tena serê xwe dimeşim a a dimeşim. Ma bi serê te a ez ê viyalî jî meşim a a ez xwe ez dikarim bi tena serê xwe her tiştî bikim. Hera karî min kir nikarim tenê derkevim. Erê ka a ez tena serê xwe derketim vir te dît ez Zeus im Zeus kes nikare ji min re ez tek adam im dayî de. Bavo ji xwe pirsgirêk jî ev e. Ne ev ewlad. Tu dixwazî her tiştî bi xwe kontrol bikî. Lê divê em bi awayekî kolektîf mirovahiyê hemî bînin ba hev bi hev re bijîn. Ay! Dema wî hat. Nehat! Bifikire bavo, hemû mirovahî bi hev re dijî. Her tişt yê mirovahiyê ye lê tu tiştek yê wan nîne. Vê utopyayê bifikire bavo. Tu naxwazî vê utopyayê bijî? Naxwazim ulan, naxwazim. Hera! Ha. Tu zanî dibê çi? Bê çi? Dibê mesela mînak. Bila zêrê diya min ê her kesî bin. Dayî. Welleh bavo ez zêrê xwe nadim kesî heta min ji destan çavê min derket. Qey şîrîn baba me ulan. Welleh tu hin cara ji Gargamel xerabtir î. Keçê qurê te dibêje ez ê demokrasiyê bînim hê tu behsa espriya dikê lê bise. Kuro me demokrasiyekî piçûk bide bila ji xwe pê bilîze. Ay ez ê xwe kujim ha. Yaw nav we de yekî bi mantiq tune ji xeynî min. Bavo tiştê bê mantiq ew e ku dema te qediya lê tu hê jî pergala xwe ya berê de israr dikî. Dema min neqediyaya. Çawa neqediyaya lo? Pîr bûyî pîr. Tu nikarî hê brûskekî bavêjî dema tu tavêjî aa dest li te wisa dibe lo. Hêw. Erê here xan erê. Tu jî lê xan. Forset kete destê te tu jî lê xan here xan. Wallah wallah hera. Dema min serê xwe danî ez mirim tê zaf çokê xwe xê. Lê ez namirim nalet li min bibarî. Binêre bavo. Herê tu jî hiş belo. Nanê ji xwe re min bigirîn jî qaskî. Bavo tu jî dibînî her rê kolektîvîzmê re derdikeve. Tu jî were xwe li gorî şoreşê amade bike. Were em van meseleyan bi awayekî demokratîk çareser bikin. Yaw hê jî dibêje demokrasî yaw hê jî dibêje demokrasî yaw. Ro pêşî em ê demoyekî bişînin. Eger were qebûlkirin em ê reqsê jî pê va bikin çêbî. Hera tu behsa çi dikî? Qurê te dibêje ez ê demokrasiyê bînim vir. Yaw dibêje ez ê hilbijartinê kim. Ez ê piştî vî emrê xwe bibim namzed. Hê dîploma min jî tune. Wî te mekteb jî nexwendiye. Ev ev namûsûs dixwaze hilbijartinê çêbike. Ji xwe dibê wisa bibe. Wisa nebe ez naxwazim. Hilbijartin mijor naxwazim ya. Fam ke bavo fam ke. Dema te êdî qediya. Ne qediya dema. Tu ne bûyî bavekî baş ne jî bûyî rêhevalekî baş. Hemû gelê te di nav belengazî û feqîriyê de dijî. Yaw ewqas sal derbas bûye hê jî li Olîmposê înternet tune ye yaw. Te çike ji înternetê ulan? He? Ez înternetê bînim vêca bikeve Twitterê. Min eleştirmîş ke. Protemeus altîrê etmiş kî. Binêr tu telefon jî bi kar nayînî yaw ez nizanim tu ewqas pereyan çi dikî yaw. He, ez ji te re bêjim kurê min. Tev dişîne mala bavê xwe qey ez nizanim. Hera ez ê kujim haje tu dijim kurê xwe heş belê. Çi çi bikujim? Yaw te înternetekî bianiya bira tu ji xwe re te keta înternetê ji xwe re bilîsta. Ne diba hevalê Lenîn û Melon û Enzem quze qurt. Yaw de heş bibe serên vir yaw te kurê xwe. Tu çima hatî vir? Ez te dîsa surgun dikim. Û ez te surgunî Batmanê dikim de heydê. Çima kelegerma Batmanê? Bişîne Wanê wan hênike lo. Min te şande Kercosê. Bisekine dayê. Ji bo min her derê welat yek e. Min biryar da ez ê şoreşa xwe ji Batmanê bidime destpêkirin. Erê mêro Batmanê nizanim ez ê bawer kim. Ê şoreşê ji Batmanê dest bike. Hara Batmanê bi hevalê Deno Yetmîşkî. Hara ba Hara bibe hevalê Yetmîşkî Bahoz. Ser çixara ji xwe re okê bileyzin. Hara bibe yancî bere Findiqlî qoqteyla bidine te. Hara li Diyarbakir cadesî êvarî ji xwe re tûra bavêjin. Ê li Batmanê dest pê kê. Binêr te dît dayê ne, te dît ne? Min qala tiştên xweşik kir derhal sirgûn sirgûn. Ji xwe ew dizî mizî jî derew e tiştek wisa tune ye. Çend hezar sal berî ji berê min da lê tarî bû min rêya xwe nedît min jî agir hilda ez çûm. Oha te dît îtiraf kir agirên biriya. Agirên bîne welat. Erê erê kuro bisekine rêya xwe nedîtiye wî. No bira agirên bîne ya. Tu çi bikije agir ka Çima çima ji agir. Meys Te dît? Ew jî dixwaze bila girên bînê ha. Yanî tu dixwazî? Ez dixwazim. Ez dixwazim. Ya wê rojê min got ez ê şeveke romantîk çê bikim. Mûm tune bû, mûm hebûn agir tune bû, agir. Bêje bi Quran. Bi Xwedê. Bi navê Zeus. Kuro te yê şeveke romantîk çê kir. Erê. Kuro tu çima agirê bavê xwe didizî? He? Binêre bavo. Ez a niha diçim, lê vegera min wê ji bo te ne baş be. Haydê keçê min tehdît kê. Ê çê Batmanê hevalê xwe bîn ê li min xin keçê. Na na na. Ka dev jê berde loş xwe çû. Te got romantîzm. Erê wela romantîzm. Yanî tu mirovekî romantîk î. Erê. Got agir hebûne ax ax. Ve agir çû em herin baxçê sêva. Wa. E. Sêvê gundê me gehane. E wela sor dike. Ê naxwe em harin sêva harin sêva. Herin em herin. Em ji xwe re avekê jî deynin ber tavê. E. Got bû bû. Nebû em ê çayekê vexwin. Erê erê erê. Hêvî dikim şeva me xweş derbas dibe. Ez jî ji we re bêjim hûn ser çave û ser sere re hatine bi xêr hatine. We vê şeva havînê zêdetir germ kir û dilê me germ kir. Em gelek spas dikin. Belê aniha jî skecek me ye dorê wê bê. Ji xwe hûn hemû ji nêz ve nas dikin. Xalê Şêro. Xalê Şêro û hûn bi hev re ne. Me got merheba ey mirovayî. Kuro law ji te re jî merheba. Merheba xalê Şêro. Merheba ji te re jî merheba. Xeberê te jî wext wext tu gotina ji mirov re bi silav girtina te. Ma qey tu li benda bersivekî çawa bûyî tu Heş xalê? be wê rojnamegerek bihata vê derê nehat. Kîjan rojnameger? Kuro law nizam ji Elmanya hatiye ji Emerîka hatiye dixwaze min roportaj çêke ya. Ya dê dej ver tiştê beredayî berde ya. Ew çi beredayî ya? Îcar rojnameger ji qûna me kêm e. Silav, roj baş. Birêz Serafettin Atmaz? Ez im. A, a silav. I am ez rojnameger, nivîskar. Belê belê hûn bi xêr hatin ez jî benda we bûm. Ez karim foto te klik klik. Fotoyê me bikişînî. Yes. Kerem ke bikişîne. Klik. Yek jî wiha. Klik. Yek jî wek haya min jê tune vê bikişîne. Klik. Kerem kir rûnî. Îbo xêr e? Çi xêr e? Ev jinikî ye? Ha rojnameger e ya. E hatiye çi? Hatiye li ser direwê xalê Şêro lêkolînekê bike. Ser derewê xalê Şêro. Erê erê. Belê birêz Serafettin Atmaz. Şerafettin Atmaz? Navê wî nasname Şerafettin Atmaz e. Na Şerafettin Atar. Na na canikê ji min re bêje dev ji Şerafettin Atmaz berde ji min re bêje Şêroyê Tofiq. Çayekê vedixwî? Erê erê kuro ji me re çaykê bîne. Çay an oralet? Oralet bîne. Wele oralet tune. Temam. Birêz Sêro Tofik. Ez dixwazim bizanibim Sêro Tofik kî ye? Ê ez im. Belê tu yî, ez dixwazim te nas bikim. Ha min nas bikî. Yes. Ê wela ez Şêroyê Tofik. Ev sala ku hemû malê gundê me di bin aşîtê de man û tenê mala me tiştek pê nehat, ez ew sal li gundê Paşverûtê ji dayik bûme. Erê wela. A, sorry sorry, hemû gund di bin berfê de ma, tenê mala we nema? Erê erê, ji ber ku gundiya hemûyan mala xwe bi kevira çêkiribû, lê bavê min ê Tofik bi darê palmiyê çêkir, loma ji tiştek bi gundê me nehat. Palmî? Erê erê. Bav Tofik palmiyê ji ku derê anî? Bavê min ê Tofik berî ku ez werim dinê, tu zanî, gelek kêfa wî tê divê wê kurekî min çêbibê, Divê gerek ez xaniyekî pir saxlem çêkim. Lê dixê diçê Qafqanîstanê li wê derê 104 darê palyemiyê ewqas qalin di carekê de li pişta xwe dike û tînê Kurdistanê pê xanî çêdike. Erê Xwedê heq şahid. Belê, belê. Zarokatiya te çawa derbas bû? Berî ku em derbasî zarokatiya min bibin ez dixwazim behsa pitikiya xwe bikim yanê bebiktiya xwe. Bi bebiktî? Erê. Bebiktî tê bîra te? Erê çawa nayê bîr min wek anha tê bîra min. Erê Xwedê heq şahid. Balkêş, balkêş. Dema ku ez zikê diya xwe de bûm. Ne ewqas jî. Na na. Na na wele eyn ewqas. Dema ku ez zikê diya xwe de bûm, diya min çû ser kaniyê. Ji ber ku ez jî zikê wê de me ez jî mecbûr pê re diçim. Çû ser kaniyê ji bo ku avê bînê. Încar em çûn ser kaniyê wisa satila xwe danî ber devê kaniyê ji bo ku av tijî bibê. Muxtarê gundê me heye. Ehlaqsizekî, terbiyesizekî, feodalekî derehanê ye lê. Min dî ji wê de hat hema satila diyem girt wir da avêt û av vexwar. Belê. Ez hinekî hêrs bûm lê ez çi bikim? Erê wele. Ku ava xwe vexwar gava ku herê satil dîsa ket pêşiyê pênek lê xist wir da avêt. Ê wisa nekir. Ê ez nikarim ji hêrsa nikarim zikê diya xwe de bisekinim. Diya min jî xemgîn bûye. Ê ez ji mirovê feodal jî aciz im. Ez bi xwe femînîst im zanî. Belê. Wele ez zikê diya xwe derketim. Oh my God! Tu ji zikê diya xwe derketî? Erê erê wele ez derketim. Ez çûm ber muxtar lê ez nak qama min nagêkê zanî. Ez çawa bikim min çindek diçin da xwe ez hatim min sîleyek li bin goyê wî nexist muxtarê te li dora hev çû hat çû hat çû hat û got req û li erdê ket. Zanî li ber min erdê dirêj bû. Xwedê heq şahid e. Îca ziravî wî diqetê divê qey ez rewirim. Ez hê tam çê nebûme zanî. Çavekî min tune ye hê destê min tam çê nebûne. Premature belê. Erê erê. Wela ez car din çûm ketim zikê diya xwe. Balkêş, balkêş. Erê ez mecbûr bikem zikê wê hê ez şeşmehî me zanî. Hê rojê min temam nebûne. Piştre? Ê piştre em dema ku zarok tên dinê Te dî wisa nigê wan digirin tepikekî li qûna wan dixin ji bo ku bigirin. Yes. Dema ez jî hatim dinê wisa bi nigê min girtin tepikek li qûna min xistin ez dengê xwe nakim. Min dî yek di do lê xistin panîk bû gotin ev miriye çi bûye çawa bûye wele di sê hev li ser hev li qûna min xistin min got Emro Emro siveye vê siveke qîz û bûkê me meşiyane avê. Yeka din li min xistin zanî. Min got ez rebenim, rebenim hê. Yeka din li min xistin min got Qasimo. Wele yeka din li min xistin min got keçe dîre çima tu xeydî bi min re. Wele min qasetek tije kir. Xwedê heq şahid. Birêz Sero, sorry, tu wexta ku çêbûyî bebik tî axifî? Hela li aqilê wê binihêrin ew. Hela li aqilê wê binihêrin. Divê tu axifî. Ez divê me bi dengbêjî qasetek tije ke ew divê tu axifî. Oh my God! Min qet derewek wan nebihîstibû. Normal e. Derewa çi? Xwedê heq şahid e peyvek derew ji devê min dernakeve. A li vê derê ana em li baxçeyê zarok mayê nînin. Li vê derê hê zarok di zikê diya xwe de ne perwerda muzîkê nadin wan. Belê, belê. Ew mamosteyê wan heye Şêrko, Şêrko. Ha, Şêrko, Herê, herê Şêro. kek lê zêde kiriye aslında navê xwe ji min digirê zanî. Balkêş. Ha, ew jî dersa muzîkê didê wan hê zarok di zikê diya xwe de ne. Belê, belê, Ew belê. teza xwe ji min girtiye zanî. Ez îkna bûm. Birêz Sêro, pistî te karim Şêrko re röportaj bikim? Erê, erê, tu azad î. Okey, okey. Belê birêz Sêro, zaroktiya te çawa derbas bû? Ê wele zarokatiya min xweş bû. Bavê min ê Şêro û diya min a Tofiq, bavê min ê Tofiq û diya min a Şêrê lê te hişê min tevlev. Belê. Pir ji min hez dikirin. E wele. Ez bi hevalê xwe yê zarokatiyê de em lîstikê qît, fîtik, çar qîtik, pênc kevir dilîstin. Hevk hevalê me hebû Şefîq, Şefîq. Şefîq rojekê di lîstika me de winda nebû. Weşa? Şefîq. Şefîq çawa wenda? Tu lîstika qîtkê zanî? No. Şefîq bû. Şefîq. Şefîq û Qunsil Qurt. Ya me got em bizanin Deng hat Şefîqê me. Wele ya. Lîstika qîtkê mêze çoyek destê te de ye darek. Tu Belê. çoyekî biçûk jî datînî xwarê. Bi wî darê destê xwe li qîtkê dixî radikî û binî dixî davê jî dûr gere yê hemberê te jî biçê bavê jê xelekê. Xelek? Herê herê xelek guloverekê bifikire wisa. Pota pota dibêjin. Erê. Yes. Îja rojekê ez wisa enerjiyek hatiye min min got werin em ê lîstikê bilîzin. Zanî? Em ê lîstikê bilîzin kes newêrê bi min re lîstikê bilîzê. Min dî Şefîqê reben got ez ê bilîzim. Ê min got temam Şefî min got em ê qîtkê bilîzin got temam. Ê min got mêze tu bê dest pê bike got na tu dest yek ji min yek ji wî min got na tu dest pê bike. Wisa min dest pê kir lê ez zanim ê dûr herê min got ez ê hêdî lêxim. Hema wisa qîtka te hêdîka min bi çûyê destê xwe lê xist û aha da binî ha. Min neda binê qîtkê min dî qîtka te çû. Çû min lê hêrî teyarekek di wê re diçê. Xwedê heq şahad e. Tesadufê binêre. Çû li cama pêşî heye ya ya teyarê. Lê ket ket hindir ew pîlotê wan hey şofêrê wî. Li berçavka wî ket berçavk jê de ket û qîtka te di camê de derket çû di ewda asê bû. Ay. Erê wele. Xwedê heq şahad e mêze peyvek peyvek mezin ji devê min dernakeve. Belê. Em min hêrî ez çi bibînim? Demek pîlot ber xwe nabînê bê berçavk. Min dî teyara te tê û hindik maye li xwarê keve. Ez çi bikim çawa bikim? Cara yekemîn ez wisa neçar dimînim. Min hêrî Şefîq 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 jî çavî nedidî berçavk kar anî. Hema berçavka ber çavî girt û avêt pîlot. Min navê tê wele pîlotê te da ber çavê xwe hey bihustik mayî ku teyara li erdê bikeve. Erê wele teyara te rast kir û çû. Deme numara berçavka Şefîq û pîlot eynî bû. Eynî. Dêmek îşê Xwedê. Werhase ez tu baş î ne wer? Belê, belê, belê. Erê wela û ew teyara ku ya şer viya min ele mudahale nedikir. Lê ya rêwiya bû zanî ji rojava diçû rojhilat. Belê. Erê înca tu zanî çîrok naqedin zanî. Çîrok tu zanî etar çi nin? No. Yo etar çerçî. Ah yes, yes. Agir bi mala bavê etara bikevê. Gava ku tên gund benîştekî didin te 50 hevêk ji te distînin. Rojekê dîsa etarek hatiye gundê me zanî. Top aniye top. Ê ez jî ji topê pir hez dikim futbolê zanî. Min got bavo tu yê ji min re topek. Min got kurê min biha ye. Min got na bavo îlla bîla gere tu ji min re bisteyî. Wela bavê min topek ji min re stend bi pênc teqsîta her teqsîtek wî sê ga. Sê ga ha. Ga? Erê wela. Mo ga? Erê mo ga. Xwedê heq şahid e. Wela bavê min top ji min re stend. Ez kêfxweş bûm min got spas bavo ez çûm cem hevalê xwe yê zarok min got were em topê bileyzin. Min ji yekî re got hela ji min re topê bavê hewa. Avêt hewa min ser xwe nihêrî heye 1000 metre. Wela min çindik da xwe di 500 metreyî de ez gihîştim êkê. Me bi rovaşatekê lêxist wele topa te çû. Hetanî çava didît min lê nihêrî diçû. E wele. Ez hatim malê min bavê min got ka top min got wele bavo top. Tu baş î ne wer? Bele bele. Avê bidinê avê. Ha hêdî hêdî hêdî. Erê avê avê bidê ke her îşê xwe mêze ke. Hêdî. Wa em hêdî diçin min çi kiriye? Bavê min got kuro ka topa te min got wele bavo min lê xist çû. Hêrs bû, got kuro lahê me taksîtê yekemîn dabû, got nizam tu zarokekî çawa yî, got zarokê xelqê li topê dixin naçê qelê gol navê got yê te diçin welata, got Xwedê bizan vê ana te xwe çend xanî xera kiriye. Wisa got ji min re mantix hat. Min got kuro ez ê li dor rûça wî biçim, rêça wî zanî, min got ez ê topa xwe bibînim. Hespê xwe siwar bûm, ez gihîştim Mêrdînê, min hêrî du bînayê bilind xirab bûne. Min got wele topa min li vir da çû. Ez çûm di Qamişloyê de televîzyona wan wê ya ku weşana zindî tê, antênê wî biriye û çûye. Ez li wê re çûm, ez çûm, çûm, çûm Brezîlya min derbas kir, ez li wê de daketim xwarê, min hêrî Qafqanîstan. Eh, topa min serayekê ketiye, saray hemî xirab bûye, panîk heye di nav bajêr de. Ez çûm sînor, min hêrî camêrek li pêşiyê, 20,000 leşker li pişt wî ne. Te got erê. Erê. Li pişt wî ne ol wê derê sekiriyane li benda min e. Topa min jî di destê wan de ye. Ez çûm min got ew top ya min e. Gotin got kuro law tu fedî nakî wî camêrî got. Gotin me topbaran dikî. Me got qey atom bombasî avêtine. Min got hûn fedî nakin hûn qesra xwe wisa zeîf çê dikin zanî. Min got topan bidin wan got em nadin yek ji min yek ji wan. Min got mêze ez ê di qirarê we a. Min negot qirarê we min î wê pêşiyê kenî got got ez qirarê wan ez im qulîsî. Minek fedî jî kir ka ez çi bikim. Min got qulîsî topan bide wî got ez nadim. Got negot ez nadim hema hêrsek hat min. Min sîleyek li bin goyê wî xist dora hev çû hat çû hat çû hat got gur ber piyê min ket. Min dî leşkerên wan hemî avêtin dest tanq û topê xwe. Qudûsî fêm kir rewş xirab e, destê xwe bilind kir got bisekin. Bisekin wela Qudûsiyê te xwe avêt nigê min got got xorto ez têm nigê te ez qurbana te min te me kir tu neke got aş te re topa te here got lê careke din me topara neke here. Wela min topa xwe girt û ez hatim. Erê wela xwedê heq şahid e erê. Sorry birêz Tofîk Sêro, te axaftin got Kafkanistan. Ew der li ku der e? Ana tu vê deyê derbasî kê der e? Kulp. Qulp. Yes. Ez ez behsa welata dikim ew dibêje qulp. Qulp nava çiya de haya xwedê jê tune. A sorry welat. Ha, welat. Welat. Li Iraq. Iraq ha. Belê. Iraqê de dikevî jêrê kê der e? Îran. Ha Îranê de derkevî jorê kê der e? Pakistan. Na. Afganistan. Na. Kazakistan. Na. Belarusistan. Xwedê Kurdistan. Ha. Rûna uşka piçek zilav in zilav. Ez roportaj didim li vê derê ha. Wê. Binê sehne balê ya balê. Ya Brezîlya. Çi eleqa Brezîlya? Brezîlya. Ava tu wê de ketî xwarê Brezîlya. Tu çê Brezîlya? Di wê de pêşiya wê de newalek heye. Te newal derbas kir li wê derê milek heye. Tu çû ser wê milê awayê Qafqanîstan di wê derê jêr de ye. Wele. Tofik Sêro. Ha. Za zarok winda bû. Şefîk. Ha Şefîk. Şefîk li ku ye? Ya erê ya Şefîk ya Şefîk. Şefîk ew rojî yo ev rozgar. Tu zanî hevrîşk çi ye hevrîşk? No. Yaw hevrîşk di nanê tenûrê yê germ wisa hûr dikî nava sihanekê rûnê malê lê dikî û dixwî te wisa bi qewate ha hoo. Pir xweş e ha. Tu teber reis dizanî? Belê. Ey teber reis ispanaxê dixwî wisa qewatê. Ew hevrîşkî tiştekî wisa ye. Diya min ji min re hevrî çê kiriye de enerjiyek hatiye me nikarim ciyê xwe de bisekinim. Ez dora malê diçim û têm na enerjî naqede. Ez ser ji xwarê xwe davêm ser xanî ser xanî xwe davêjim xwarê na enerjî naqede. Min êrî wa zarok li gund li meydana gund ew kê dileyîstin kom bûne. Ez çûm min got ez herim hinkî bi wan re lîskê bilîzim bila enerjiya min here. Ez wê de daketim xwarê zarî. Min êrî zarokan nav hev de dibêjim were şêro hat. Hema min didîn ditirsiya. Ez gihîştim wê derê min got, zarok min kî min re lîstikê dilîzê? Newêrim bilîzim. Min got, kuro kî dileyzê? Min dît Şefîqê Rebek got, Şêro ez dileyzim. Ê min got, em ê qîtkê bileyzin. Got, temam. Min got, pêşî kerem ke tu bileyze. Ez ê ew ê yek davêjê yê din jî ew ê here qîtkê bîne. Min got, tu, wî got, tu, min ye, min got, temam. Min dît na qebûl nake, min got, temam ez ê lêxim. Min dest pê kir, zanî, ez zanim enerjiya min pir ez ê, ez ê hêdî lêxim bila pir dûr neçê. Musa hêdî serê darê xwe wisa li qîtkê xist, ema Musa da binî ha. Min ava lê nexist. Qîtka te çû min hêrî li ser me re teyare diçê. Ya were li îşê Xwedê binêre. Çû di cama pîlota heye, cam qul kir çû berçavka wî ket. Berçavka wî ket û ji wê derê derket çû esman da çikî. Min êrî helê teyara te wiha tê wiha tê xwar. Ya şer be ez eleqe nakim zanî ya rêwiya ye divê. Min êrî wisa teyara te berjê tê hema Şefîq jî çavê wî baş nedî nebî ew pîlotê wan jî çavê wî nabînî bê ber çav. Hema min berçavka Şefîq girt û avêt dikê. Min çi avêt wele ser çavê rûniş wele teyara xwe dûz kir û çû. Çû min got Şefîq di here qît yekî de. Şefîq got şêr te avêt kê de ez ê çawa herim bînim. Min got wele quralê lîstikê ev e gere tu herî bînî ji min re çi. Yek ji min yek ji wî dikim nakim naçê. Wele hema min bi goyê wî girt wisa hêdî hat. Min got bila hetanî ba qîtkê biçe. Min goyê wî girt navêt wele Şefîqê te çû qîtik derbas kir. Ew roj îroj. Wek sê me berê sê me berê xeberek hat gotin wele Şefîq ji te re silav şandiye. Rola Şefîq li ku ye? Rojekê astronotê ew kê yê ku Afxanistanê diçin ku herin fezayê zanî. Diçin wê derê tam dinihêrin di sînorê Marsê û yê dinyayê de xaniyek. Xaniyekî sêçar qat. Ê ka kuro lawa xwe erazî heye çima nizam di qata didî ser hev. Dinêre li wê derê camêrek li ber ber derê xwe rûniştiye, bostanê xwe ajotiye, çaya xwe çêkiriye û çayê vedixwe. Vana matmayî dimîne. Berpê diçin dibên hê hê tu kî kî dibêjin fezayî fezayî dibê na na divê ez ne fezayî me divê ez Şefîq im Şefîq. Diçin balê dinêrin ewela mirovekî mîna min û te ye. Dibê xêra tu çi dikî lê dibê wela hal mesela min ev e dibê Şêro ez û Şêro em qîtkê dileyîstin û bi gorê min avêt û min avêt vê derê. Çawa navê Şêro ew jî ditirsin. Ez berê çûm Afxanistanê navê min bihîstin tirsin. Dibê dibê wela vê derê hûn çûn dibê Şêro ra silavê min bêjin bêjin mala te ava baş bî ku te min şandî vê derê li vir ne şer heye ne pevçûn heye ne îşkence heye ne kes çar û pêncê şeveqê de davê ser mala min derê min dişkênê ne kes sînorê min sînor şer dike. Dibê gotê qe ne kes tê cuha ava min dibirê. Ha, Wala ez dibêjim rewşa wî ne baş e xalê Şêro tu. Çi bû xanimê avê avê bixwe avê. Baş. Hene kolanya molanya tişkî bin. Canekê. Şefîk. Şekir. Wenda. Feza. Astronot. Emro! Emro sibe Sînor. Qudûsî. Gok. Berçek. Balafir. Keçê dînê min got çima xeydî bim pira. Carekê. Ya xalê Şêro. Rojhilat. Rojava Sînor. Qudûsî. Ya bêje qet nebêje henek. Ya xalê Şêro tu çi dikî ya? Min çi kir la? Bêje me henek kir. Henekê çi la? Te bi derewê xwe gêj kir ya. Rola derewê çi la? He? Xwedê heq şade peyvek derew ji devê min dernakeve. Ez mîna we me. Ez nizanim tişta mezin bikim. Hela lê binhêre lo. Wele bîle lo. Hemdê xwe were were. Ya ev çi îş e? Min 50 carî ji we re got karakterê wiha zayîf neynin hemberê min ya. Wele bîle lo. Ez ê çi bikim? Hê min behsa meznatiya xwe nekiribû. De ez ê çû. Ez çûm gava ku hat ser hişê xwe telefonî min bikin ez ê werim behsa meznatiya xwe bikim. Te guherê? Wela lo ev çi îş e lo wela min ti tamik jê neste. Tev di rûyê wê de muşteriyek ji min re nehiştiye welayî. Nabiz jî diçe. Çûyîn û hatin çê nebin hûn hêla çepik û kenda azad in ha. Ew duê hêlê de hûn serbest in yanî. Em çepikekî bişînin ji bo skêça Xalê Şêro. Tu kî? Tu kî lo? Merhaba Xalê Şêro. Tu kî? Fîq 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 Şefîq. Kuro fîq fîq Şefîq tu çi dixwazî? Yaw ez çiqa komîk im kam jî hûn naderxin ser sehnê. Yaw heyrana te me em bernamê de de derkeve here lo tu jî. Vêga min li wir te temaşe kira. Wala hîç nexweş bû êq derewê te. Çawa nexweş bû? Wala nexweş ez ez ji te komîktir im. Hela hela. Hûn hinek henek in ez pir henek im. Çawa tu pir henekî ya? Wala. Ê hadê henekekî bike. Xwe pêş de bide pêş de pêş de Te dît çep qedana. Temam ka henekek xwe bike û here. Tam ez ê henekekê kim. Kurmancê me Kurda dernekek vekirine. Navê dernekê çi ye? Çi ye? Birader. Ay wexta ez bimirim ez çiqa komîk im ya. Herê herê wela. Ay nava min. Nava mêş ya. Herê ez jî hindik mabû ez jî ji kena bimirim la. Ê kap sepse. Ez ê şansekê dî dime te. Ê. Tu amade yî? Tamam kerem ke hadê. Şanseke dî. Tamam. Diya kî ji şekir hez nakî? Diya kî? Diyabet. Hela derkeve lo. Derkeve. Wala komîk bû. Derkeve em bername Wala zor komîk. Heyrana te me. Kap şanseke dî. Burhan Berken nas dikî? Erê nas dikim. Ev Burhan ê got bê keçê guliyê te sê hevalê min a. Erê erê nas dikim. Ez yekî navdar im. Burhan Berken wê rojê mala xwe bar kir. Çû ku? Wala mala xwe bira ber avê. Em ê jê re bêjin çi? Em ê bên çi? Burhan Berçem. Ya heyrana te me derkev temaşevan virin qemara me dikişînin. Ya dike kamera. Hadi hadi lo. Ji dir kamera dikişînin. Erê wal vir li wir li Mes wir. ev kamera hatine li hinek li malê mana. Kabê kî man? Kî man? Kamera man. Ya de here em dest bi skêçê xwe bikin lo. Ê wala ji xwe ot kenin. Ya de here em ê skêçê xwe niha bilîzin. A çav kadin. Ya de here lo heyran bikin. Belê niha wê skêçek me din werê bi navê Timarxane ez bawer im hûn nas dikin ji nêzva we şopandiye. Niha sê dînê me tên ka em bala xwe bidin wan ê çi bikin ji me. Belê hûn û skêça timarxane. Dema we xweş. Dodo, filozof. Zû. Ha mamoste. Em ê îşev vê timarxaneyê birevin. Em birevin mamoste. We hemû odeyan geriya. Erê mamoste. Kese bû. Na. Mamoste ez wextê ketim odê kes tune bû. Ez ketim odê ez tê de hebûm ez derketim kes tê de nema. Tamam tu ne xerîbî. Tamam. Heval no. Hûn dizanin demek dirêj em plansaziya vê tiştê dikin. Îşev em ê vê timarxanê birevin. Lê ji bo ku em bikaribin xweş birevin divê em laşê xwe germ bikin. Haydê. Dizo. Agir bêxe. Tamam. Agir bêxe. Ay, destê min şewitî. Ya heval no hûn çi dikin? Em laşê xwe germ dikin mamoste. Ya heval no em ê bi sîporê laşê xwe germ bikin. Erê, haydê. Haydê. Sê, du, sê, du, sê, yek. Filozof tu çi dikî? Spora mejiyê. Dizo, ev çima xwe li serê te dixe tu erdê maç dikî? Ez erdê maç dikim an erd min maç dike. Çi ferq dike? Çi ferq dike? Ha te tiliya xwe xistiye gustilkê, ha tiliya te ketiye gustilkê. Hey, ha tiliya min ketiye çavê te, ha çavê te ketiye tiliya min. Ka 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 bisekinin. Ha min dît. Niha ez avê bavêjim ser we tiştek bi we nayê. Lê ez we bavêjim nav avê hûn ê bixeniqin. Min peyda kir. Mamoste, rojekî beq çûye ba çem, çema Dîclê. Gotiye ez ê xwe bavêjime nav te. Gotiye gurt xwe avêtiye nav çemê. Çem jê re gotiye beq beq. Û gotiye pû. Û Xanimê xanimê lê lê xanimê xanimê xan xanimê xanimê lê lê xanimê xanimê Peki. Spor. Haydi spor. De mamoste. Noo. Em çima sporê dikin? Ya çima? Ya heba fişikê bawe tune ye. Min dabû fîla, fîl zeîf bû, bû fişikî bû, bû zeîf bû, bû. Min danî ser pişta xwe, min ji wan min wan dizî. Ez bidim me hûn jî zeîf bibin, hûn fişikî bibin, ez wê danî ser pişta xwe va jî bidizim. Ya dizo jî gamêşê li pişta mêşê dike dibêje mêşo bifire. Ella ella. Ê mamoste fîl zeîf nabe qey. Heye tu ne pisporê fîlan î. Fîloloq. Fîloloq. Ya heval no fîlolog ne pisporê fîlan e, fîlolog pisporê ziman e. Bi gotina we wê demê şovenê ji şovê hez dikin, marksîst jî marqeyê dolarê hez dikin. Ha, mamoste wê demê narsîst ji nara hez dikin. Mazoşîst jî mazota qaçax hez dikin. Ha, wê demê, wê demê ez jî kolonyalîst im. Çima? Ji ber ku ji kolonyayê hez dikim. Kîjan kolonya? Kolonya titinê. Ya piçek bide me. Tamam. Eydiya te bimbarek be. Ya te jî. Ne? Ay, Zame çi izim izma we ye ha. Bi izma Xwedê ez ê di izma we de bimîzim ha. Mamoste me izna te de here bimîzim. Ya hevalno bifikirin em ê çawa vê timarxanê birevin yanî? Revîzim. Revîzim. He mamoste em tunelê bikolin wisa birevîzim. Lê kevir derkeve pêşa me em ê çi bikin? Em ê wan kevira bişînin geverîzim. Ê? Genç ku derê hewce be babişîzim. Xan xanimê xanimê lê lê xanimê xanimê Pekî. Em ê bi çi bikolin? Mamoste, em ê guhê xwe jê kin û bêrê bi kar bînin. Çawa? Em ê bêjin xirt, xirç û viç. Wiş, viş. Xirt, xiç û viç. Wiş, viş. Ha, we xwelî avit ser me, ez mirim rehma Xwedê li min be. Wê xwelî serê te be. Filozof rabe wisa nabe, tu nemirî. Ez nemirim. Hey ez pir tirsiyam. Na na mamoste nabe. Memkê guhê me nerm e ya. Ji ber wê em nikarin wek bêrê bi kar bînin. Tiştekî hişk ji me re lazim e hişk. Tiştekî hişk. Tiştekî hişk hewce be ji serê filozof tiştekî hişktir tune ye. Em ê bi serê te bikolin. Bi serê me? Erê. Filozof tu çi dikî? Tunelê dikolim. Filozof, Ha. serê te çima hişk e? Serê min de mejî heye. Ay! Te çima ji me re negot? Ji kesî re nebêjin ha. Mamoste, serê te mejî hebe, serê me de çi heye? Serê we de du kîlo qîme heye. He, baş e neka ye, neka. He, neka ye. Kufte, kufte. Ay, patap. Ay keça. Ay. Ay hevano we got kifte çi hat bîra me Hamburg. Ay. Hamburger. Na na na. Ay. Peywirdar ji me re xwarin bîne. Wê demê em ê hestiyê di nav xwarin de bidizin û bi wan hestiyan bikolin. Do mamoste ez ji hestî hez dikim. Ya disa carekê ji hestiyan nexwe. Na ez hestiya dixwim ez para xwe nadim we. Ya ji xwe te ewqas hestî xwarî tu bi mayê biçikê hestî. Ji te re. Xwe bi xwe. Ya bidin min. Da em birevin. Em bifirin bifirin. Çawa? Bifirin. Em çarşefa bixin paraşît xwe camê de berdin jêr Na bifirin. na mamoste em bi guhê xwe bifirin. Em wisa guhê xwe bigirin em bijin qî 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 qî. Ez ez nizam tu çi ji guhê xwe dixwazî. Mamoste gel êdî dînên ji erdê pir aciz bûne. Êdî bira gel jî bibîne ku dîn difirin. Ya hevalo. Ay, ez we fam nakim. Yekê we dibêje em erdê bikolin, yekê we dibêje em bifirin. Ez nizam çima yekê we nabêje em hema ji deriyê birevin. Qey hûn dîn in? Na. Em çima dîn in mamoste tu dîn î? Mamoste Qaz bi qazan re, baz bi bazan re. Dîk bi mirîşkê kon e, ne? He. Tu jî dîn î, tu jî bi min re yî. Erê ma tu jî di timarxanê de yî. Yekê hatiye gotiye xa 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 lalo li mal e. Gotiye weyla mala min dibê qey tu bilbil î. Ma em hatine vê derê çi? Em hatine dansê bikin. Dans! Hevalno min got, min min dît em ê bi dansê birevin. Peywirdarê me dansê pir hez dike, dansa swîngê. Swîng çi ye? Yaw de swîng dans e, bi du kesan re tê lîstin. Em sê kes in mamoste. E tamam em ê dansê bikin tu jî bifikire. Hadi swîng swîng swîng. Na niha na niha dema peywirdar hat tamam. Haydî rabin hevalno ev e krokiya timarxana me ye. Dizo tu li vê derê. Fîlozof tu jî li vê derê. Fîlozof tu çi dikî? Mamoste te got li vê derê. Na niha na niha dema peywirdar hat hedê. Ay min pê li dizo kir. Ay ez mirime. Ay dizo bize. Ay hayat öpücüğü o. Tu baş bû. Min te xilas kir dizo. Fîlozof bisekine. Tu li vê derê ha. Tamam mamoste. Tu li vê derê ye. Mamoste te min perçiqand. Tamam min te rakir ha ha. Tamam tamam. De dizo tu li vê derê pişt paçê xwe ve şêrê. Tamam sen pişt paçê Na na ha na na ha dema peywirdar hat. Mamoste perde çeke pacê re serê xwe dişin tazî çiplaq nemîn. Tamam eve jî perda hemamê here serê xwe bişo. Mamoste, ka ji min re dara sêva çêke. Eve jî dara sêvê, aha eve jî darek ser, sêvek ser darê, eve jî sêvek ketî erde. Oh, ji xwe re sêvek dî. Ka çemekî jî çêke mamoste. Eve jî çema Dîcleyê, eve jî tav, eve jî ewr, eve jî çiya, eve jî berfa ser çiya. Aferim Yildiz. Hevano, ewa peywirdar, eve jî toxtor. Okey? Niha, hê, mifte berîka peywirdar de ye. Dizo ez qurbana te, tê wê miftê bidizî. Tamam mamoste tamam. Tamam. Tamam bira navbera me de bimîne. Me jî, me jî pê hesiyam. Se. Hey ya peywirdar çiqa qiçix e. Hey. Bisekine. Derman ke ve mamoste pir piçûk e. Ya na naha, na naha, na naha, na naha dama hat. Tamam. Ha, dengê wan hat. Dengê haydi xwe dîn bikin haydi. Ew îşê me ye mamoste. Hadi. Hadi were were ez te birjînim te xwelî tamam. Mamoste bi xwelî rija. Hatin hatin hatin. Oy, oy. Kêf kêfa wa ye. Dîsa xwe li erdê gevestine. Herê wala agir bi dinyayê bikevî kûşek ji pûşê ve naşewitiye. Dinya baş e lo. Taksi. Textor, ev dîn in ha. Ev nekê dibêje ez mamosteyê fîlolojiyê me, ev jî dibêje ez fîlozof im, ev jî dibêje ez dizê fîla me. Dextor, me navê oda we jî kiriye fîlxane ha. Ma qey ez nexweşê xwe nas nakim? Textor, ev nekê pez in, ez jî şivanê wan me. Na, te şaş ku. Em pez in, ew şivan e, tu jî kûçikê şivan î. Xanimê, xanimê, lê lê xanimê, xanimê. Ma ez ê te di koşekê de girim dizo. Aha, mêşek mir. Nexwe. Na na ez ê veşêrim. Eferim. Fîlozof. Kerem ke. Ka me îro mezin ma wê bersiva tedaviya xwe bidin. Ez ê bidim. Ê bila. Eger tu amade bî pirsa te tê. Amade me. Eh. Bismil lîzeko bi aslê xwe şikuya. A qulp B bismil. C. C. Ê C tune ya. C tune ye. Mamoste C. Bis mantiq. Bismilli zeko. Bismil eger nêzê Amedê be Amed diya zeko. Mûş. Qulpê pê veke. Qulpa mûş. Mûşa qulp û yan qulpa mûş? Qulpa mûş. Qulpa mûş. Mamoste, heger tu amade bî pirsa te tê. Bişîne bila bê. Navê diya Evdalê Zeynikê çi ye? A. Zeynik B. Evdal. Mamoste matematîka min baş e Evdal. Na na mamoste. Şewqînas. Şewqînas kî ye? Tu zanî mehla me da Zeynebê hebû navê diya jî Şewqînas bû. Şewqînas. Ha mantiq. Evdalê Şewqînas. Evdalê Şewqînas mamoste. Mamoste tê bersivê bidî an? Ez dixwazim jokera xwe bi kar bînim. Joker çi ye? Filîm e. Xan xanimê xanimê lê lê xanimê xanimê. Dizo. Evet. Heger tu amade bî pirsa te tê. A. 128 milyar dolar kî dizî? A. Ew B. Ewane. Bersiva rast bide. Bersiva rast bide. Bersiva rast bide. Bersiv bide. Bersiv bide. Dizo tu çi dikî? Ez ketime hepsê. Mamoste. Dizo ketî hepsê min xilas kir. Em te xilas kir. Zîndana Diyarbekir em ê bişkînin. Wa girtiyan em ê derînin. Ay me Xan xanimê xanimê lê lê xanimê xanimê. Xan xanimê xanimê lê lê xanimê xanimê. Doktor em dansa swîngê pir hez dikin em bi hev re swîngekê negirin. Te got sivîng? Erê erê. Keçê sivîng karê min a. Ka wer wer. Were viyanî de. Xan xanimê xanimê lê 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 xanimê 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 lê xanimê lê xanimê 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 lê xanimê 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 lê Dewdere xanimê bûkê Kizava, kizava, hey! Peywirdar zava. Kibuka, kibuka, hey! Doktor bûke doktor Xan xanime xanime. Mamoste destê xwe me nake. Destê xwe kere. Destê xwe veke. Hadi em bûkê bibin. Xan xanimê xanimê lê lê xanimê xanimê xan xanimê xanimê lê lê xanimê xanimê xan xanimê. Wey bismillahirrahmanirrahim. Di kîlo simbêl pê vena. Peywirdar. Doktor. Ka dînê me li ku ne? Kuro la hakikaten kanî. Kuro la mifte kanî. Kuro va dîna baz daya. Heta peywa. Ka ma bigirin. Zû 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 zû. Xan xanime xanime lê lê xanime xanime xan xanime xanime lê lê xanime canime xan xanime xanime lê lê xanime. Tenga te mamoste. Li derve pir Wedî em dîsa vergeriyan ciyê xwe. Dema bixwazin em dikarin birevin. Ev tatbîqat bû. Xanimê xanimê lê lê xanimê xanimê xanimê. Em çepikekî bişînin ji bo skeça timarxane. Ez Özcan Ateş. Jarê meyzene jarê. Kuro tu kî? Ez fîq fîq şefîq. Ya fîq fîq şefî tu çi dixwazî ya? Ya çima tu min denaxê ser sahnê? Wallah ez komîk im. Kuro ji wê dakevtiya re bikevî lo. De bêle em em skêçê xwe bileyzin heyrana te. Wî min jî digot çima laşêm dixwerê? Çima? Te negot sêkêç. Me ji we tev dikenin ha. Gava ew heneka dikê xwe davê xwarê hat wê de nekevî tu. Na na ez nakev. Wî ev ne Murat Demîr e. Wê te mervê xwe dîtiye. Ee. Wê rojê hatibû ba mala me got zehf ez westiya me betilî me ka ciyêm deyne. Min cî jê re danî xwe avête ser lihêfa. Zanê got çi? Got çi? Got oy nerme nerme nerme. Fîq fîq ez heyrana te me de derkeve here te serê me êşand lo. Wî! Meys te got êş êşa meta min hate bîra ma. Ah, te peyv ji devê min derkeve tişkî pê va girêdê. Çi bî meta te? Ka bê kîja meta te? Kîja meta te? Metafîzîk! Meteke min î dî jî heye ha. Ew kîjan e? Metabolîzma. De here îşê xwe here karê xwe li. Wela meteke min î dî jî heye hema şeveqê dirabê dibê îro tav e. Wela bawer ke ê baran were. Ew kîjan meta min e? Ew kîjan e? Meteorolojî. Ka, ka pse pse pse. Mes ala çeqe. Ka meta min î çaremîn jî pirse. Law çend metê te hene? Çar hebin. Ya çaremîn kîjan e? Ew kîjan e? Metafor. One, two, three, four. Law ez. Hûn wa çepka jê re lêxin ew nasekinê ha. Özcan Ateş. He. Ew ne rewşan e. A wela çepka din ez naçim. Min got ew ne ne rewşan e. Ka li ku ye? Rewşan Çelîker awa ye. Erê wa ew e erê wala. Vêga henekek hate bîra min îşallah ne xirab be. Tiştek jî ji çavê te xilas nabê ha te ew ku da dît? Got Rewşan Çelîker were şanoyê. Ê. Em ê jê re bibêjin çi? Em ê bên çi? Rewşano. Ez diçim. Tamam here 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 here. Çepikek ji bo fîq fîq way we jê hez kir. Ez bawer im kêfa we baş e. Hênik e ciyê we gelo? Baş e ne wer? Em hêdî hêdî dimeşin hê wexta me heye. Niha skêçek me dûn tê bi navê îşê te pê çi ye. Belê hûn û îşê te pê çi ye. Dema we xweş. Temam yadê. Yadê min fêm kir fêm kir. Yadê vê havînê te siweter jî li min kir min fêm kir yadê. Erê yadê li Stenbolê me roja min ya pêşî ez ê çime zanîngeh deh cara tu li min digerê yadê. Ez li Dûraqê me yadê. Yaw navê Dûraqê bi kurdî çi bû? Yadê ez rawestgehê me te dît yadê roja pêşî min ez asîmîle jî bûm ha. Erê yadê. Ê tam ya destê me destê te. Silava li emê min bike hedê bi xatirê te. Selam aleyküm. Xalo. Hale be. Çiya? Erê kurru çiya tu wiha tu? Xalo cizdan. Ha cizdana min. Çi îşê te pê heye cizdana min? Xalo te xelet fêm kir min tenê got cizdan hem şekî dî negot. Karê xwe binêr. Xalo te ji min xelet fêm kir belkî te nebîst. Min tenê got cizdan şekî dî negot. Min bihîst ma esker im. Karê xwe binêr. Xalo tişta got kê eyb e ha vêga yekî dî bane go ê gotibane malî ava Xwedê ji te razî bê spas dikim here bî lê tişta got kê şerm e xalo. Ê na me jî got karê xwe binêr. Xalo vêga yekî dî bane ê perê di nava cizdana te hemî derxistibane ha. Kê got pere nav cizdana min de heye? He xalo tu dibê mesajekî ez bidim qirêze di nava cizdanan de pere tune ne? Mesaja çi? Sosyal mesaj xalo. Behsê qirîz û sosyal mesaja neke. Xwedê wê destê me kelemçeke me ber berê me derê zindana. Wala tu rast dibêje xalo madem wisa kar cizdana te de çi heye? Aha guyê te tê de heye. Aha bi xwedê ev e gula Zuha ye. Erê. A ev e jî fotrafa naviya min a. Xwedê bêlin înşallah. Tu îşê te pê neketiye. A bi xwedê ev e jî niviştiye. Mela Evdila bû min çêkirî. Bo sar êşê ê ku êş e. Xwedê şifa xêrê bişiyêne xalo ji te re. Tu îşê te pê neketiye. Xalo tişta got kê eyb e ha. Xwe tevî karê û neke Xwedê te a tu min bistar bike. Ê xalo min tiştekî dî negot te tişta got dikê eyb e. Sesina kes. Xalo wela tu jî asîmîle bûyî ji te re bêjim. Öyle söyleme. Însanê saygısız. Evê Stenbolê çawa ne ya? Cüzdana te vekir ne cüzdan çanta çantê te vekiriya. Çantê te vekiriya ha. Tiştika. Em got çantê te vekiriya. Çiş te bikitê ya? Çi? Çiş te bikitê ya? Xwam, te xelet ji min fêm kir. Min tenê min got çantê te vekiriye Xwedê nekê ê pirtûk, kîtab mîtabê te hemî bikevine erdê ha. Ma ez nekê ya? Ji xwe re pop müzik guhdar dikim. Çi guhdar dikê? Pop müzik guhdar dikim ya. Pop müzik xweş e. Nexweşî ya, req guhdar dikim. Mind your business, okay? Shut up. Pêşî devê xwe pişta çantê xwe bigire. Tu tiştek ga. Em go shut up. Tu bavê xwe ne shut up. Xêr be xaltî. Bêedeb. Xêr be xaltî. Bêşeref. Hepş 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 hepş. Her bijî xaltî wela te kombo kir ser hev. Bêedeb, bêşerm, bêheya çî jê te pê ketiye ha? Belkî ez naxwazim xeyrê ji xwe bibînim. Belkî ez dixwazim bimirim çi ji te re? Ê nexwe bicehme xaltî. Te bicehme. Uff evde 21 ku derê ma ya? Ay ez ê dereng bibînim evde 21 ku derê ma ya? Tu xelet hatî ya de 21 li viyalî ma. Çiştere oğlum çiştere he. He, tu bavê min î, tu diya min î, tu birayê min î, her tiştê tu zanî qey. Niha min got li viyalî ma min tiştekî dî negot kê. Rû çi ji te re ye? Rapişim, rapişim, rapişim. Sisto. Tu devê xwe venekî oxlim ha. Vêga pop got derkiribû pîskopat ya. Ev ev însanê çawa ne? Wala rast dibêje êşê min çê çi pê ketiye. Ez alîkarî piştî vê saetê nadime ti kesî. Ev valîz çiqas giran in ya. Nikarim rakim. Diya min jî ewqas got, ewqas jil bi xwe re nebe. Min çima biya diya xwe nekir? Ez ê çawa bibim malê? Ay. Kes li min nemêzênê. Ay, pişta min ket ber min. Sav giran e ya. Sav giran e. Ay zav giran e. Ez arî te bikim. Ya ez ê çawa bibim malê? Nexwest arî yê bikim. Ay çi bû? Ne kemzim min tenê min got ez te bikim. Bela xwe ji min Min pişek nekir ki min got ez te bikim. Ya min got ez te bikim pişek negotiye. Deqekî deqekî bisekine vêka deqekî bisekine. Min got ez te bikim pişek nekir. Ya min ji te alîkarî xwest. Nexwest lê kuzkuza te te digot kes yek alî min bike. Çi ji te re? Ola rast dibêje lê me li wî alî erebe diçin û tên a trafîq zêde. Min got Xwedê nekî erebe pêl te bike ha. Erebe permê bike. Ê te mir erebe pêl te bike. Çi ji te pêketiye? Ay wala erbê pê lê kiriya. Bi camê ve zeliqî. Piştre weke filîmê Remzî Maral got ayş kete erdê ya. Te dît xaltî? Çi îşê min pê ketiye û çi îşê te pê ketiye? Wala xaltî tu rast dibêjî çi îşê min pê ketiye? Ez çima ez xwe aciz dikim nesa xaltî? Çi îşê min pê ketiye? Piştî vê saetê yek werê silavê jî bidê min ez silava jî narajimê. Çi îşê min pê ketiye? Selam aleykum. Aleykum. Ênê me got selam aleykum. Gelî ciwatê selam aleykum. Kuro ca hinekî xwe bike însan mirov nêmest got selam aleykum. Kuro farz e farz. Alo ne farz e sünnet e. Ênê me got selam aleykum. A se. Tamam. A sew tu babê xwe na. Yani aleykum selam. Kêfa te hat. Ênê me jî got selam aleykum. Min jî got aleykum selam. Min negot. Tu bi zorê silavê tê min. Min bi zorê silav da te. Te bi zorê silav da min. Erê tu kî, tu çî, tu meleyî, tu şêxî, tu alimî ku ez ê silavê dem te. Ez ne tu kes im, nê silavê nede min. Tamam, kes silavê nede min. Ez çima silava xelkê dirajime ya? Sesina kes qepat. Însanê nebaş û rezîl. Öyle değil mi? Tep, gurm û req. Allah Allah! Xwedê hema ji nişkê ve got teq û req û bi erdê ve zeliqî. Sana ne oldu böyle güzelim? Küçüğü çıp da hat. Kuru were halî min bike were. Kuru tamam tu insanê saygılî ka were. Em çi bikin? Telefonê ambulansê bikin. Telefon, telefon. Xwedê ve sê sal ez ê bi qontorekî îdare dikim. Ez anca dikarim nîv çaxrê bavêjim. Em xwe em çi bikin? Xalo, qet masajî, masaja dil em lê bikin. Çawa ya jî em pifkine. Pifî çi dikin? Pifî devê bikin. Devê kê? Yê min! Heyfa zilama. Pifî devê jinikê. Xwedê ez nikarim. Pifî devê jinikê xelkê bike. Çima tu dikarî? Dest nivêjim ez. Xwedê tu min start kê. İnşallah. Nexwe ez ê Xweda tu dibînî çi têne serê min. Ne a we dît. Ji direv da kulmê xwe danaya ber devê xwe û xaltiyê maç diketin. Dê dê şerm neke ma bikeve nav lêva xwe lîstirê û. Rûpê çavê me neke mal mîran. Şükür ji Xwedê re. Tu çi dikî he? Çi dikî he? Bê edeb, bê şerm, bê heya te pif bi devê min kir. Xwedê me ew qajê ra got. Biya min nekir. Got ez ê îlla xaltiyê maç kem. Musa got. Serda jî gote min jî. Min got xwe li serê riha maçekê jî tê de nemaya. Ma Musa got mirî bû Musa min pif mirî maç kir yanî min pif kiriye de. Ha te got madem xaltî dimire maçekî dawî bidim. Ma Musa got ya xaltî ji bo xwedê ma ez maç kim ez ê te maç kim. Çima? Xaltî ne layiqê maçkirinê ye. Ma çiyê xaltiyê heye? Ya xaltî tu delalî muşek negotiye ji berê. Delalim delalim çi ji te re çi ji te pêketiye? Ma ne heyfa xaltiyê ye. Wallah rast dibêje çi jê pêketiye. Bê edeb. Ez bê edeb im. Bê ehlaq. Ez bê ehlaq im. Bê şerm bê heya. Ez bê şerm û bê heya me. Mirovê rezîl. Ez mirovê rezîl im bavê min jî rezîl. Dibêje dibêje bêje dilê xwe lê rehet ke kiçê dê. Terbiyesiz. Terbiyesiz im ez. Tacizçi. Alçak. Ez alçak im. Sesine kes kapat. İnsanı saygısız. Seninle bir ayran içelim mi? Derman nebe jî nav. E ama va portelaqê vexwan. Dibe dibe. Ev Xwedê ev xulyaqete hemû şahada. Sen bana altay gülümsüyorsun. Ay sana gidi sana. Hadi hadi canım benim. Alo, a yadê. Erê yadê ez qurbana ciya xwe şefeqa xwedê ve tu 20 caran min geray. Erê tamam ez giham Stenbolê. Erê erê va ez şima duraqê ji wê dê zê çime zaningehê. Tu dibîne yadê di roja pêşî de zasmîle bûm. Navê duraqê bi kurdî çi bû? Rawestgeh erê ez rawestgehê me yadê tamam. Tamam yadê silava li xalê min û amê min û xaltî ku me dika hemû ka bika de heydê bi xatirê te ez tê me destê te yadê. Bira çatê te vekiriye. Çi jî te pê ketiye? Çi jî te pê ketiye? Çanda ne çandê min e? Çi jî te pê ketiye? Te çi çandê min e? Tiştek ne? Xêr bê. Xwedê bela xwe bidê te. Erê çima? Xwedê bela xwe bidê te. Ev çi ye? Ka deqekê, deqekê. Ev çi ye? Cüzdana te ket. Cüzdanı cüzdanı min. Lê me ezer 21 hat. Erê bîst. Ez pop guhdar dikim. Pop guhdar dikim. Ha, wala, na, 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 te min maç ke. Ra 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 be ser xwe ku derdê te çi ye? Alo ya dê yekî xwe li vê dê dirêj kiriye dibê pifka devê me ez çi bikim? Te goj wir baz da? Tamam ya dê. Biborin carna problemê teknîkî derkevin. Niha ez jî çûm hindir min hêrî piştî demekê axivîm kesek ji wir hat ji mir divê tu qulpî. Ê wê ji xwe min li vir got ez qulpî me. Piştre min got ez li mîkrofona xwe binê min hêrî wa vekiriye lê ez bawerim edar ew problem nehat çênebû ne wer. Ya Deno jî çû niha niha li serê porê xwe dikişîne. Em çepikekî bişînin ji bo Deno û hevalê din. Ez bawerim kêfa we baş e û em zanin gelek kes ji Ewropa jî hatine îro li vê derê ne. Ev sê roj e bi rastî jî gelek kes tên. Ji ber ku herhalde li wê derê li Ewropayê tetîla wan e her tim havînê tên. Em kêfxweş bûne bi rastî jî. Do jî îro jî em xêrhatina wan dixwazin mala wan ava. Her wiha skêçek me ye din tê man du skêçê me. Skêça bi perê û hîveyê werê wek hûn dibînin. Tên qursa qereteyê. Ka em binêrin hûn vî camêra nas dikin ne wer Brucella. Dema, dema nû derketibû me tewa digot Brucella û em Erê wala. Yê ku emrê min da min nas dikin ya. Bruce Lee nas dikin. Belê hûn û perê wî vê dema we xweş. Keçê. Wî sipê da em digerin ha. Çiqa dûr e derev de kîderê em winda bûn. Wele niza em adresa şaş dike her tiştê şaş dike. Wê kanê keçê. Wî bismillah. Keçê hîbê zilamek tazê bê aliye. Keçê. Keçê lê ne nêre. Lê ne. Bê derê jî heye. Wî Xwedê te li dê bavê te bêle ha. Keçê. Xwedê me efû ke. Keçê derdorê me tije zilamê tazî bûne. Ka hele wî evê pîskî ava li xwe kiriya. Keçê hîbê em ê jî xwe wisa tazî bikin. Wî tu ji xwe meraq dikî xwe tazî bikî. Wele. Ka bise bis. Çi dikî te? Xwedê te me afî ke ya Rabbî. Ay keçê destnivêja min ket. Destnivêja te şikiya? Erê Xwedê destnivêja min şikiya. Tu çi dikî? Ay me temîm girt. Ez pê destnivêja. Te rehet e? Ê wele destnivêja min jî îro ne rehet e. Oh. Oh. Şikiya çû. Oh temîmê bikim bila biçe. Sê û sî rojan jî rojî bes. Kurê min ev e çi halê te ye ma ne heyfa te ye ev e çi ye ma Kuro dê bavê te tune. La rebenê rebenê. Oy oy heyve hata. Qewet be keko. Keko roja te bi xêr. Perê hûr tune. Keko em nehatine pera bixwazin. Savar jî tune. Na keko te em xelet fam kirin em. Arvan jî tune. Tune tiştek tune rabin devê dikana rabin rab rab. Keko em hatine qursa keratayê. Qursa çi? Kerata. Kerata? Kerataya solan! Kerata kurê kerata. Henekê xwe min. Gece min ji te re negot kerata ê solayê. Tu tu xwe dê wê de. Keko em hatine qeretay, qeretay. Qereta, qereta! Belgesel temaşe kiriye. Keko Xwedê ji te razî henekê nexweş neke. Em hatine qursa karetayê. Em dixwazin xwe biparêzin wî. Erê em dixwazin parastina xwe bigirin destê xwe. Erê em ê parastina xwe ya cevherî ava bikin. Jin û jin jiyan û azadî. Azadî. Û em dixwazin hişmendiya mêrê erîşkar bipelçiqînin. Dixwam weka hobiyê dîsa biperçiqînin. Lê ji devê dikanan rabin. Xwedê ji we razî. Haydê, haydê rabe, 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 rabe. Keko çima hûn ji bo hobiyê êrîşê me dikin? Welleh em dixwazin ji bo hişmendiya mêra bibin wek fobî. Wew tu van tiştan ji ku hîn dibî? Lê lê tu ji ku hîn dibî? Ez te pîroz dikim. Perwerde. Perwerde. Perwerde, perwerde. Ji xwe cilê we jî qeretayê ne. Dibe qey hatine pas bidoşin. Kombîna we jî maşallah tam ya qeretayê ya. Keko çi eleqa kombiya gazê pê de ye? Keçê ne kombiya gazê çi komodîn çi eleqa keko tu niha çi dibêjî xwe dişte. Erê wala ez dibêjime komodîn. Xwedê ji we razî ka kara bin. Ji devê dikana rabin. Heydê ava şeş meha em sîfteh nekiriye muşterî nayên. Hûn jî harin heydê karê me heye. Heydê. Keko. Keko em jî muşterî ne. Nas naxwaz. Em müşterî wilo naxwaz. Haydi. Keko Keko min ê pere bidaba. Pere pere bidê. Pere çima pere didî? E pere pere didê ez pere didimê. Perê me heye pere pere heye. Pere pere heye perê te tune heye. Ez zanim pere pere heye yê min tune ez emeklî me. Ez Te çi bikim? emeklî. Her kes kîsê xwe. Bi deyn bi deyn. Ez herim kûçeyek de bira yek yekê bênamûs êrişê min bike ez nikarim xwe biparêzim. Tamam hoş hoş ajitasyonê neke tamam. Ez ê vê carê jî bidim binivîsine wan. Tamam bideyn bideyn. Keko tu dikarî deqekê bê. Keko. Kekoyê mamoste. Kekoyê mamoste. Ev hêl virin çaw naçin yaw. Mamoste niha heqê qursê. Wey bismillah. Gecê te çi nîşanê mêrik da mêrik dîn û har bû. Gecê min pere nîşan da me ez ê çi çi nîşanê bidim? Got pere hebe ez jî heme. Were viyanî. Mamosta kincê me jî heye ha. Kincê we? Kincê xwe li xwe kin. Xwe kin çi? Ha kincê me jî heye. Xwe kin xwe kin. Ez bibînim kincê we. Daydi. Mamoste me. Wala win aferî. Aferî mes kincê xwe jî. Hadi xwe kin. Xwe kin ez we bînim. Bilin. O mamoste. Ev in kincê we. Erê mamoste. Ê ev bornoz in, ma hûn ê bornoza xwe ne tayîf kin. Hûn hatine serê xwe bişon. Keçê rastî jî em çima bi bornoz hatine. Ê hîvê me got dema em çûne em biçine hemamê. Te me rezîl kir. Ê ka em ê derseke ka quşaq quşaq. Piştika we jî tine. Heye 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 çawa piştika me. çawa. Mamoste. Te ji min re jî anî? Erê erê yek bû yek bû. Ha mamoste piştika me heye pişta me sexlem e. Ya xereteyê da piştik ya herî zêde reş e we mor aniye. Heş! Bisekine. Mor xeta me ya mor e. Wele. Ha. Êna xwe ka û pere ka ne pere. Keçê tiştekî nîşan nediya? Tamam ez ê bidim te tiştekî. Ez pere tenê bibîn pere. Pere pere pere. Hişe. Bide ez. Bravo! Oy bismillah. Welam pere dît tamam werin. Werin em ê dest pê bikin. Tore viyalî. Dibîne dîn dibe. Tişore viyalî. Tamam. Heval no. Kincê we jî tamam in. Tamam mamoste. Karatayê da Tiştê herî girîng xweparastin e. Erê mamoste. Amade bin em ê xwe biparêzin. Gecê to kevirê bavêje. Çi Gecê bavêje. Bide min bide min kevir bide min. Kevir bide min. Hat hat hat. Hat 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 tomat. Limon limon bide limon. We. Hevala Perî! Perî! Geldi! Çabuk kevir! Bigre! Biro bavêje! Bavêje bavêje! Aferim! Ha ji niha da hîn bûye ha bavêje! Aferim! Ha! Gel! Ew û çi dikin? Ya û çi dikin? Em xwe diparêzin. Qey ev der mitîng e? Ew çû ku ew Toma? Ew çû ku? Ew çû ku? Bêj ya çi dike ya? Ev der qerete ye wî. Hûn ê halê xwe biparêzin. Ê em bi salan e xwe wisa diparêzin. Mamoste. Were viyalî. Herin cihê xwe. Bismillahirrahmanirrahim. Ez kîjan hereketa bikim divê wî jî dubare bikin tamam? Baş e mamoste. Haydi. Bismillahirrahmanirrahim. Mamoste em çi dikin mamoste? Ya hesê bikin dîwar boyax dikin. Mamoste boyaxa min qediya. Min got hesê bikin. Yeke dî. Ew çi? Em derketin ser çiqlê darê. Denge. Oy. Perê tu dernekeve ser çiqlê darê dar dişkê. Avê gacî hêdî hêdî weka pirpirokekî em ê xwe berdin erdê. Ah! Min ev weka dewarekî. Rebe dersa me dewam dikê. Mamoste der xwe berdin erdê. Çekî cidî bin. Em cidî ne mamoste. Hereketeke dî. Mamoste ev çi ye? Yanî weke ku hûn êlekê xweş xwe dikin. Ê wî germ em derxin. Ê derxe. Herê der nexe wî. Mêrik dibê li xwe keti çixa meraq dikî xwe. Wî. Haydi were viyanî. Were ez bibînim. Ez hereketê we bibînim. Mamoste. Ha. Em nikarin biçin vê alî. Gece li her derê heye yek ji me ya li vir maşellah. Zilamek tazî derdorê me dorpêç kiriye. Tazî ye mamoste. Perê lê nenêre. Hon te bi zanebûn. Eyb e eyb. Eyb e ji we re. Ya hûn hatine Karatayê. Hûn pîrê Karatayê, hostayê me. Rehmetlî Bruce Lee. Hos. Û çawa nas nakin? Wî bapîrê te miriye. Wî nexweşiya Brusellayê ketiye. El Fatiha. Çitikê xwe. Amîn. Perê ya te ji me xwest dirêj e. Min ser de yasînek jî xwend. Ya xwe û şaş şaş. Aw hûn behs dikin nexweşiya. Ew Brûsela ye û nexweşî ye. Ev Bruce Lee, Brûsk Elî. Ha Brûsk Elî. Belê Brûsk Elî. Tamam Brûsk Elî em kêfxweş bûn. Na em hatin ji bo ku xwe parastinê hîn bin. E belê. Hûn hatine cihê xwe. Belê. Em hatin cihê xwe. Ez û perê bifikire di kuçeyekî teng û tarî de dimeşin. Erê tarî. Kes tune. Em tik û terê ne. Li pişt me bênamûsekê. Çavê wî de diyar e bênamûs e. Xwedê qebûl neke. Xwedê qebûl neke. Hêdî hêdî ber bi me tê. Her diçe gavê wî zêde dibe zanî. Ez û perê çawa bi lezgînî xwe xilas bikin tu wî hînê me bike. Nişkê ve. Heval no ev teknîk li ba min heye. Yek were vir. Kerem ke. Tafiya her ro tafi. Wî mamoste rojbîna te ye. Na na katzafka zê teknîkê nîşanî we dim. Ez alîkariya te bikim mamoste. Xwezî me pasteyekî jê re baniya. Ay keçê destê. Aha wele destê mamoste şewitî. Kanê wê derê kî dê. Kapse zê pêxim înşallah. Înşallah. Bêket mamoste. Ha. Erê wele. Vêga we got xwe parastin ev teknîk zehf muhîm e. Ez ê ji dûr ve bi kulma xwe bi bayê wê Meys te dît? Oy ya şêx. Mêrik e destê xwe nedê. Ya Kekî destê xwe nede mêrik. Destpêja te. Were viyanî piçekî cidî bin. Me min got baya kulma min ket we dît. Ez ê vêga bi vê bayê avê mûmê bitefînim. Bi kulma destê xwe. De. Hûn amade ne? Em amade ne. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Çima natafê? Tamam mamoste xwe aciz neke çiye hêsan e ma ve rahat. Bruce Lee! Ew qet teknîk meknîk çi çima natafê? Em ê bitefînin mamoste. Xwe aciz neke mamoste. Hûn ê bitefînin. Erê. Tu bitefînin. Tu bawer nake. Ka bitefîne bitefîne. Ebî haydi te bitefîne haydi. Pere. Haydi. Yîvê. Rahat e. Ew çawa ta rahat bû yeke dî. Yeke dî ka weke vira bînin. Kevir, kevir karê me. Bînin deynin. Ewana her du. Eh wa bînin. Ewana jî bînin mamoste. Na na wa neyne. Wa wa kîremîta jî bînin. Her du ya mamoste. Yek basa. Ka deyne serê. Deyne vegeze çav şikenim. Wey bismillah ya Rabbî. Heval no ev teknîk em ê qewata xwe a pişta stûyê xwe ji mêjiyê xwe em ê bavêjine vir ê qewat werê vir û ez ê bişkînim. Mamoste tê destê xwe bêşinî. Rabin. De huş huş. Pêşî divê em konsantre bin. Hura! Ay ay destê may. Diya kê? Ay tendoma destê min qetiya ay. Keçê kondoma mêrik teqiya. Keçê hişe ew ne ew e. Çi ye? Keçê ya tu dibêjî heke biteqe zarok çê dibin. Were tem tem ma xwe bike. Xwedê tu me efû kî. Ya çima neşkest? Ay. Tamam mamoste xwe aciz neke em ê bişkînin. Erê. Hûn ê bişkînin? Erê mamoste. Ê de hûn mêr bin bişkînin. Ê de em jin in em ê bişkînin. Nebîzî? De haydi ez bînim. De bişkîn haydi. Perê. Hêvê. Em qaweta xwe bikin yek. Em nebin yek em ê biçin yek bi yek. Ez ê bala wî bikişînim. Bala wî bikişînim. Eşhedü en la Ya Şêx Evdilqadir Geylanî. We çawa şikand? Bi qaweta Xwedê. Ya ev qad teknîk qeret Gelo rehet e. Madem ew qad rehet e qewet werin min bidin erdê dayde ha. Kam karim dayde bidin erdê. Kuro te gunehî. Werin bidin erdê werin hûn nikarin ji xwe. Kuro Kuro te heyfî. Wallah hûn nikarin Kuro dayde. bisekine. Ne bidin erdê. Dê be here. La Rabbenê Rabbenê dayîkî han han ax ana. Belki tu li wir çi dikî? Analîzim analîzim. Tu nalîzî. Analîzim. Kuro tu çend salî? Nalîzim nalîzim. Negrî negrî. Analîzim. De. Kuro tu Te herî zêde heş dayika xwe dikî yan bavê xwe dikî? Nalîzim nalîzim. Kuro te nû dev ji mijandinê berda. Nalîzim. Tu hê jî dimijî? Na rebenê dayikê. Erê, Rebenê. kuro tu Dema te mezin bû tu yê bibi çi? Ez ê bime ku. Meslegekî baş e. Ji xwe tu guc te dernakeve. Erê wele. Ê tu xwedê were em herin perê. Niha ev e dê nîşanî me bide em çawa xwe biparêze. Em ê bênamûs bide piş me, em ê bêjin bize ka deqekî bisekine, em mûmekî bibînin, pif kinê. Ka bisekine em derkevin ser çiqilê darê diwara xwe boyax bikin. Erê em piriketekî bibînin. Tu heta wê derê çi were serê me çi nê. Rabe rabe em Were biçin. were were em xwe Kevir bi xwe- têra me dike xwişka me. Em xwe bi xwe biparêz. Erê Xwedê. Perê. Hîvê. Keçê ez ez viya jî bibim malê. Keçê şerm e. Keçê welle welle ez dibim. Dibim cem rehmetî dê û bavê xwe didaliqînim her roj lê mêze dikim. E welle. Ka tu jî wî bigire ha. Ha. E bigire bigire. Gunehê me stûyê te. Ne ez stûyê min e. Perê. Ha hîvê. Keçê niha ava zikê vî mêrikê ha Peqlewe peqlewe peq. Keçê ez jî her roj pe tepsiyekî peqlewe dixwim ê min çima wisa nabe? Keçê hîvê te peqleva naxwe te şekerpare dixwe an rengê şekerpare dide. Ha bûye pare pare. Ê de ev jî para min e ev jî para te. Nadê. Çepik ji bo perê wî vê. Em hatin skêça xwe ya dawiyê. Skêça dawiyê kîjan e? Silêmanê Pêxwas. Biborin belkî hin kes ji bo skêça mulaqat jî hatibin bên çima tune bû. Me deqa dawiyê de guhertinek hewce dikir ku em biguherînin ji ber pirsgirêkek teknîkî. Şûna wê de perê wî vê hat. Ji ber wê yekê ew kesê ku ji bo mulaqatê hatibe em lêborina xwe ji wan dixwazin. Ema pêşerojê de dibe ku careke din em dîsa bilîzin. Niha wek hûn dibînin wê Silêmanê Pêxwas werê. Hûn gelek lê nas dikin. Bi rastî jî skêça me ye ku herî zêde belav bû. Ji ber wê yekê anha Silêmanê Pêxwas tê. Dema we xweş. Werin cîgera, werin, werin, werin. Cîgerê min germ û xweş in ha. Noşîcan be birê min î elemîyon. Cîgerê min wek fîşekê di jarjûrê de ne ha. Oo Silêmana bê qewet bê. Sabî Qado tu bi xêr hatî. Gelek spas. Qîr û qiyameta te bi ser taxê ketiye û bêhna cîgera te heye, dilê miriya di çiyê de ha. Erê fisek. Me got bira xweş bê firotin. Cîgerê Silêman wekî loqiman, cîgerê Silêman wekî loqiman. Ê wê demê here ji xwe re dikana loqima veke. Min jî digot hela dengê teneka ji ku tê. Tu nabê Qado Qewado dipeyive. Qado, yanî cîgerê min wek sêva sor devê mirov de dihela. Ê naxwe here ji xwe re dikana sêva veke û bifiroşe. Wê ne çêtir be Silêman abê. Qado, ez ana ava te bi vî şîşî derxim. Na yaw. Û te wek avakado bifiroşim. Çê dibe oxlim? Na yaw Silêman abê me henek kir lo. Heneka heneka. Em zarok in şelte. Law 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 bêhna cigerê te tev ser sura ketiye aa. Were binke. Xweş e ne? Silav. Du şîş cîger ji min re bavêje. Hadê birê me hadê hadî. Silo çi ye oxlim? Palyaçoyê poskundir. Tê bêjî Silêman abî ula tirek. Ow Silêman abê. Eger ku ji te re zehmet nebe tu dikarî du şîş ciger ji min re biavêjî Silêman abê. Ula Reşoyê Egirî, çima wexta dirim dixwazî wisa xwe xwar dikî oxlim? Tu perê xwe didî ula wek însana bixwaz. Ya Silêman abê îro tu hinek agresîv û negatîf î ha. Agresîf û negatîf çi ye kewaşe? Yanî min got yanî weke barûdê tu teqê û tu esnafê hinekî nerm tev bigere ha. Hûn piskûvî çocuxî bin. Ez çi bikim ulan bebelaq. Tamam, tamam birê min tamam. Gedê bajêr divê derba pêşî ew lêxê. Hûn çewala kayê bin ez çi bikim oxlim. Werin cîgera werin werin werin. Qewet be Sileyman. Tu bi xêr hatî dawaya Silêman. Te tiştek got. Yanî min got tu bi xêr hatî çîçek. Ka were rûnê bisekine. Rabin ûla wê xeca min li vir rûnê. Ya çima em ê rabin? Allah Allah ev der ciyê me ye bila ji xwe re li wê derê rûnê. Rabin oğlum ev der aile yeriye. Ya mama çi çi ya? Rabin birê min ya. Hakikaten em ne ranabin. Ula ji we re dibêjim rabin. Em ranabin birê min ya. Allah Allah. Rabin ulan. Tamam abi çima tu xwe Ya dixeydînî ya? tamam tamam birê min ya. Duna. Xecê. Were li vir rûnê. Nayêm, cihê min xweş e. Were. Nayêm. Were delal. Nayêm ulan. Were oxlim. Dema dengê xwe bilind dike çi şîrîn dibe. Çima dengê xwe bilind dikî? Kî dengê xwe bilind kiriye? Kê bilind kiriye? Çi zanim kî kiriye? Tamam, dirêj neke. Tamam. Ya Silêman abi heye eynî mîna gwîza ye gwîz. Yanî qalikê xwe de hişk e lê nava wî nerm e. Her bijî Silêman abi, her bijî Silêman abi. Anî anî Silêman abi mirovekî wisa ye. Erê, Ay, Silêman abi. Silêman abi. Tamam ula dirêj nekin. Ula Qado. Xêr e pifa te ye he? Sileyman. Xecê. Ez ê çi bixwim? Tê çi bixwî? Tê çi bavêjî ser? Çi bavêjim ser? Çi bavêjî? Tê cîger bixwî? Ma xeynê cîger çi heye? Yurega min heye. Law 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 law. Ne bila tu şîş cîger be. Tamam. Tamam. Hadi bavê ser. Tamam va davêjim Tamam ser. nesekine. Nesekinî Tamam me. nehêdî ke. Tamam. Tamam. Şşş. Xêr e ku aniha ku me bi gotina ka ji me re tiştî cîger bavêje serê te gota oxlim bisekine me ecela te çi ye? Oxlim li bi miradê tê li te nay qado qewado. Ez nadim te. Ulan kirafî çocuklar ez ê we ji qata hefta bavêm. Yaw Xecê ev çi ye pîvaz mîvaz te min rezîl kiriya. Silêman. Xecê. Pîvazek bavê ser bila baş bipêje tamam. Tamam. Hadê bavêje. Va bavêje. Tamam. Tamam. Nesekîne. Nesekinî me. Tamam. Şşş. Hadê de navêje ser ez te bibînim ha. Gavatî meş te xwest. Hadê oxlim berê xwe bidine wî alî bêhna devê we neçiye daweya min. Çawa weke pisîka tavêje ser. De haydê. Silêman abi ji bo me jî tu pîvaza bavêje ser bila bêhna we biçe qata hefta mirê me hadî. Min jî yaw va kelmêşana yaw xecê qusirê nenêre nikarim bi te re eleqedar bibim ev çêlkê mişka nahêlin. Silêman. Xecê. Dew heye. Yên vekirî yan yê girtî? Ferqayê çi ye? Yek girtiye ê din wek dilê min vekiriye. Law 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 law. Ey wê demê bila vekirî be. Vekirî nemaye. Wê demê çima dipirsî? Tamam yekek bila girtî be. Girtî jî nemaye. Ulan madem tune tu çima dibêjî girtî yan jî vekirî? Ê me got bira romantîk be. Ya tamam hadi dirêj neke ya. Tamam em ê herin bînin ji marketê. Ji helbet tê binê karê te çi ye? Tamam ba derin. Tamam bimeşe. Bimeşe. Hadi zû ke. Tamam zû Hadi dike. were xwarê. Tamam. Tamam perde rake. Rake. Bam rakin. Bikeve jor. Tamam. Şşş. Te dît? Te dît ne? Anha ku me bixwastin ê bigotin oğlum dew mew nîne. Lê ji daweya xwe re çawa xwe tavêje ser çal bike weke pisîkê diçê tênê dew. Ya de dev jê berde birê me tirrekekî wê deranê ya. Kuro tirrek kurê tirreka ye lo. Walla ya. Xecê va dewê te hat. Silêman. Xecê. Ev çi ye? Dew e. Girtî ye. Ê em vekin. Tu ê vekî helbet. Tamam va me Karê te çi ye? vekin. Tamam deyne, Deynim, rabe, rabû, here, va bimeşe. Tamam. Silêman abê, aniha ku meşte dew bixwestene tê bigotana oxlum dew niha nemaye. Lê ji daweya xwe re çawa weke pisîka te xwe avête ser çal bike, te çop destê xwe jî vekir te danî ber ha. Dayê dê neveke mêrekî qencî. Yaw ya ez ê vana bikujim ya ez ê xwe bikujim. Wila lo şinolim Xecê. Silêman. Çîçek. Ma ez xerîb im. Kî xerîb e? Kê xerîb e wila? Kî gotiye xerîb? Kê got xerîb? Ma min got. Te got. Min ji got wila te got. Na ya wila min negot. Kî got wila? Silo ev got. Te got. Na na birê min. Na wî negotiye. Ya tamam kes negot Silo. Ji xwe eger te amade bike ez ê biçim haydê karê min heye hevalek benda min e. Hevalek? Erê. E yan jî î. Me fam nekir. Hevalek e yan jî hevalek kî ye? Oo! Mamoste Sileyman dest bi Kurdîya akademîk kiriye. Ez te pîroz dikim mamoste Sileyman. Çi îşê te pê ketiye? Min meraq kir. Te çima meraq kir? Ez dixwazim navê wî hîn bibim. Tê hîn bibe çi bikî? Ez ê herime eydaniya wî. Ji xwe ez diçim eydaniyê. Ez ê wî maç kim. Tê maç bikî? Erê. Ulan tamam te xwest ez çûme cem ez ê biçim cem hevalekî xwe. Kî? Yanî mêr. Dewam ke. Ulan ew kî ye ula? Silêmanê pêxwas nas nake û dawa wî dinêre ula. He qey min nas nakin. Ula bizî taniya tanir tanim ya randevu alir oğlum. Ula adresekî bidin min. Dicle Kent Villaları Baxçeya Zarok Ma Şêrko. Ula Qado. Ha? Nebî nebî ew mêra tu bî ula. Dînê min î mala min nezim lo. Ka were bir ula. Xwedê abê nezim. Ka ula here. Her bixwe. Xecê ev e ne ev e. Ya abla ka bêjim tiştekî jê re bêje. Bêje ez ê avayî derxim bêje. Ya dînê min îmana min bi şeref bi Quran bi kitêb nezim abla jê re bêje lê. Tamam ula çima xwe dua dixwînî. Ula reşo kelmêşo. Ew mêra tî ula. Yo tamam. Tî ne tî oğlum. Yo tamam birê min. Tamam tam çê tî ne tî ulan. Yew hani yanî dibe ku ha viya be jî ha. Viya be. Ula. Tê dikana me, nanê min dixwe û li dawa min dinêre. Ulan kî tene sana bî tene ula oxlim. Ula kara be ser niga ula. Ez kê re dibêjim? Rabula! Hop, hadi. Kara be ser niga oğlum. Sana, sonra. Lan çi oğlum çi? Çi oğlum ha? Ya çi sen ne ses durumu ke bu man? Çi oğlum çi? Netirse Silo. Natirsin ula. Çi çi u ne işin oğlum ha? Tek bi sekine Silo. Ez xwe tîkim ula. Te go çik çik çik. Wala bi çîkî le go. Bi viya ber xwe bide Silo. Şiş. Tu şîşê dikişînê min ha? Na na min got eger xwarin ber diray te ma bes derxim. Derxe derxe. Ke derxim. Ha ha. Te adakê xwe min min dikî ulan. Kiya oğlum. Kiya oğlum. Ha kiya kiya ulan. Xwe bide alî bayan. Bayan. Yanî xwe bide alî hevala bayan. Qadin oğlum qadin. Û em jî Kurd in. Xwe bide alî hevala jina qadina bayan arkadaş. Ez xwe bidim alî. Erê tu bi xwe xwe bide alî. Tamam ez ê xwe bidim alî lê ez xwe bidim vî alî yan wî alî. Tu dikarî bibi alîkar heval bay. Ez biçim kîja alî? Ya. Kîja alî? Yani min got xwe bide Kîja alî? Bersiv bide. Ya min got ya Kîja alî? ya evala jina yoldaşa bayan. Yani min got xwe bide alî ez dirûma xwe bixwim ya tu çima ewqas hêr dibî ka dirûma Kê xwe aciz kiriye ha? Ji bo dirûmê te ewqas Gengeşe derxiste. Hevala jina jiyan azadî. Xatirê wan. Ew mêra bi ku de çû wila? He? Ez ê navê xwe ser sîngayê binivîsînim. Heger nenivîsînim ne Silêmanê pê xwestim. Silêman ji tirsa te reviya çû ha. Ji min tirsiya ne? Helbet. Hola Silêman ez halê tê tirsonek pir hez dikim ha. Kam sêva nekirin neçin ser bedenê nexwin. Hadi em biçin. Tamam. Ula li dezgê mêze kin ez heya saetekî têm. Silêman abê, xêr e vê saetê sêv û ser bedenê name de he? Xêr e. Tamam ula, here. Meraq neke dezge ezmanetî me ye. Tamam. Silêman abê, an Tamam ulan. Tamam. Silêman abê zû were ha. Tamam oğlum. Silêman abê anî anî. Ya tamam. Silêman. Xecê. Silo. Çîçek. Bikeve pêşiya min. Tamam. Hadi bimeş. Ma meşiya. Kewaşe wekî kewa dimeşan. Belê çepike xurt bû Silêmanê pêxwas. Özcan Ateş. Oo. Law tu hêlvan derayî. Herê bername qediya kam derxe ser sahnê lo. Ya tu xwedê kî tiyê sahnê çi bikî wa bername xilas bû. Ê wallah zaf komîk im. Ava yeke dî Özcan Ateş. Tî henekek din bikî. Erê yeke dî. Tamam dî. Erê ka bike. Hêkê kîjan bajarî zaf xweş in? Kîjan? Hêkarî. Ola wa keniyan ez ê werim. Ka. Ka tu ku de tiyê derkevî. Ka were ez alî te bikim. Şalwarekî çawa ye? Were wer. Wax wax em ji te xilas nebûnî. Özcan Ateş wallah wallah ez te em zaf xweş çêbûna. Herê herê. Ez te ez te harine şar. Ê. Ê kîjan bajar werê arî me? Ê bi Xwedê ez pir meraq dikim wê kîjan werê? Mêrdîn. Yanî hem mêr e hem dîn bûye. Awa dikenê te dî. Ez jî bi min lîstikarê. Ev henek bû. Ala henek bû. Ê de hedek hev. Ka çiqam xwêdan daya o. Ez ji min re îbrîk bîne. Ez ji te misîn bixwazim ez ê çawa bixwazim? Tu yê çawa bixwazî? Getirir misîn. Tamam tamam saeta te xweş saeta te xweş. Saeta hûn jî nekenin bila êdî henê. Wey ev çi ye? Min firçe avête te. Te di dawiya bernameyê de firçe jî avêt me. De here. Te dilê xwe rehet kir. Ya çima min dernaxin ya? De derkeve em bernameyê bigirin lo. Ya û tev ser serê me bûne parodî mafyasî. Eh, me kir mafya jî herê wala. Wallah hûn ez keç bi keç û tiştekî nizanin. De here lo de derkeve. Min we temaşe kir Kurdistanê de jî lîstikvan tinin. Êq. Tamam tinin bila dilê te rehet bê herin. Here. Aştar firça te jî. Spas bo fîqfîq jî. Niha ez dixwazim gazî hemû hevalê xwe yê lîstikvan bikim. Ka kerem ku werin em bernameyê bigirin werin. Maşallah pırın naqedin. Kes nema ne wer. Saeta we xweş, saeta we xweş. Belê ev sê roj em li vê derê dilîzin. Bi rastî jî eleqeyeke gelek mezin hebû. Her sê roj jî tijî bû. Gelek kes her niga man. Heta ji bo îro gelek kesa cî jî nedît. Em ji bo vê yekê spas dikin ji Zarok Mayê re û Ma Muzîkê re. Ji ber ku ev pêşniyar ji wan hat em li vê derê bilîzin. Mala wan ava her wiha di teknîkê de hevalê me Îsmaîl hene û Adar spas ji bo wan jî. Û her wiha hin kesa bilêt girtin û nexwestin werin diyarî kirin. Yanî em wek bêjin asqida bilêt. Mala wan jî ava, gelek spas ji bo wan, em çepkekî bişînin bo wan jî. Û her wiha kesê ku me navê wan ji bîr kirivê yekê keda wan derbas bûye ji hemiyê re spas û her wiha ez ne şaşim ser navê Ma Muzîkê Nergîs û li ser navê çandê jî hevala Emal dixwazê kulîlk bidin lîstikvana. Em wan dawetî ser dikê dikin, kerem kin. Spas. Spas kir. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Ser çav. Belê bi rastî jî spasiya herî mezin jî ji bo we çepkekî ji bo xwe lêxin û mînin xweşiyê de dem baş ji we re. Ew dîwana henekane.